Maşînwarê Hesenî aylo dilo lo dilo Maşînwarê Hesenî îslo dilo delîlo Pencera seran serî aylo dilo lo dilo Pencera seran serî îslo dilo delîlo Komê meha peserî aylo dilo lo dilo Komê meha peserî îslo dilo delîlo. Sersibeye hêniko aylo dilo lo dilo Sersibeye hêniko îslo dilo delîlo Keynû masto kerko dîko aylo dilo lo dilo No no korek pedîko aylo dilo delîlo Pencera seran serî aylo dilo lo dilo Pencera seran serî îslo dilo delîlo Maşînwarê Hesenî aylo dilo lo dilo Maşînwarê Hesenî îslo dilo delîlo. Bi dengê Emrullah Manas siba bi xêr roj baş temaşevan nêca bi xêr hatin ber ekranên TRT Kurdiyê wekî her hefte îro jî dîsa me TRT jî bi enerjiyeke xweş dest pê kir dawiya wê heftê xweş derbas bê wekî her hefte em dibêjin ev bername bernameya wê jî helbet mêvanên min ê hêja hene li stûdyoyê em îro ser mijareke girîng biaxivin êdî em ketin zivistanê de em bêjin û nexweşî jî zêde bûn li derdora me jî em bi xwe jî car cara pê dikevin gelo ev nexweşiyê zivistanê çi ne? Em ê behsa wan bikin, her wiha hûn jî karin peyamê xwe ji min re bişînin. Pirseke we hebe îro her du doktorê me jî ji hev hêjatir in li stûdyoya me ne. Em dikarin ji we bipirsin 0506 657 53 62 bi vê nimrê hûn dikarin ji min re peyamê xwe bişînin. Profesor Doktor Halît Demir li vê derê ye. Em ê ji wî gelek tiştên wek xozayî hîn bibin, wek gelek kura bidê me. Ji xwe di bernameyên em bêjin tenduristiyê de jî gelek care Ev agahiyê xwe bi me re parve dikirin, em ê behsa wan bikin. Her wiha Tarik Irmak, Doktor Tarik Irmak jî ew bi xwe jî dîsa pisporê enfeksiyona ye. Em ê biaxivin ka gelo zivistanê çima bêtir bi van nexweşiya dikevin, çima zêde dibin enfeksiyon. Em ê li ser va yek bi yek helbet bisekinin. Em dest pê bikin, em qet mamosteyê xwe nedin sekinandin. Hûn jî jê nemênin. Ez li benda peyamê we me kerem bikin. Profesor Doktor Halît Demir, merheba mamoste, tu bi xêr hatî. Sabî çanim baş. Başim spas dikim mala we ava. Hûn çawa ne? Ev demek dirêj e ji ekrana hûn dûr mane em bêjin. Belkî dûr ketin. Ê baş e niha hûn bi xêr hatin. Ew ê min îşê me zaf hene zaten em bêjin zaf dixebtin. Em ji agahiyê we man mamoste em bêjin ji wan agahiyên hêja îro em ê hinekî şo sûd werbigirin. Çi pêwîst e hewce em ê bêjin yanî. Dengê we jî hinek çûye em ê îro behsa van nexweşiyan bikin mamoste kam binêrin. Nexweşekî gelekî nav gel de heye. Ez çûme Stenbolê timî zaten. Rast e. Û renekî jî hewa guher bî. Guher bî jî barkê ez jî hinekî nexweş ketim. Tesîr li we jî kir em bêjin. Hê baş e mamoste ez bêjim Tarik Doktor Irmak jî hûn bi xêr hatin ser sera ser çava hûn hatin. Em bêjin îro em ê li ser enfeksiyona biaxivin. Hûn çawa ne hûn baş? Xwedê ser razî be ez baş im tu jî baş î înşallah. Ez jî baş im spas dikim mamoste mala we ava înşallah seranserê du saetan em ji agahiyê we her duyan jî sûdê werbigirin. Ez ê bi destûra bi mamosteyê xwe dest pê bikim. Ka em binêrin ev nexweşiyê zivistanê çi ne mamoste? Dema em dibêjin nexweşiyê zivistanê divê çi were bîra me? Welê gava zêdetir kok. Kok jî zêde Herî bûye. mezin kok zaf heye nav gel de. Em bijin dikevine edabê ev enfeksiyona grîbê nezde dibêjin ew jî zêde ne zivistanê peyda dikin. Çima hûn zanin kî mamoste jî rind zane bêşa wî jê zivistan gava çêbû li mikroorganîzma ew mîkrop zêde çêdibin başê merva. Yani di sermayê de ew mîkrop zêde derdikevin. Zêde derdikevin. Virüs derdikevin. Gişk ew çêdibin zêde bakterî çêdibe. Lê belê ser wê jî eger laşê merva parastina recikirtin dibêjin sîstema pergela ûmin eger lêz be Ewa û çaxî lêz nebe yan jî rind be lêz be û çaxî nexweşî çê nabe. Lê belê ewa qels be çi dibe û çaxî jî lewaz be çê dibe. Hewceyekî em çiqa pergala laşê xwe çiqa girîngahî. Ser bisenin, zivistanê xwarin vexwarinê xwe baldarî bikin, wî çaxê peşerojê de em daha kêm nexweş dikevin. Vê wî jî heye. Ji xêncî wî tu baldarî nekî jiyana xwe de ewa xuk daha jî berjêr dibe. Mamoste zane jî heta ewa dibin bronşît carna çêdibe, ew akut û kronîk bronşît jî çêdibe. Carna heta dizvire ez bêjim zatûre matûre jî çêdibe. Ser wê yekê zivistanê meriv gerek hinek zêde baldarî bike. Yanî taybetî xwarin vexwarina xwe çiqat tu baldarî bikî, tiştê taybetî dewlemendî zivistanê ez bêjim fêkiyê zivistanê vexwî, ça beyanî, ça ez bêjim suriştî xozayî tu vexwî bixwî, gorî wî nexweşî daha kêm dibe. Yanî hewceyekî hinek jî vîtamîna dewlemendî jî lazim e. Yanî hewceyekî vîtamîna dewlemendî. Vîtamîna xwe kêm mamoste em peyva we birî lê mesela em ê çawa zemin te dê dê li eczanaya li her derî ev vîtamîn di networkan de pir têne firotin. Rast e. Em ê çawa zanibin kîjan ji me re baş e, em hê jî çi taybetmendiyê wê, özellikê wê hebin ku ewqasî baş be? Taybetmendî ew gelek girîng e. Ez bêjim henderê wan de wexta tu lê dinêrî naveroka wan girîng e. Yan naveroka de ez bêjim tiştê kîmyewî hebin yanî çi qat tu siruştî xwezayî hebe baş e. Lê tiştê kîmyewî meriv ha wexta lê dinêre diçî dikirî ez bêjim dermanxana de Wî çaxî tu lê binêrî suriştî tê de zêde be ew jî rind e. Zaten ez bêjim ev yê dermanê suriştî jî dibêjin hani tirkî takviye ye dibêjin hani nek ew e dermanê kimyevî ye. Wana meriv baldarî bike wana kifşin zaten heneka tu li ser dinivîse. Yani, yani kimyevi... divêm ew dibêjin ya içindekiler naveroka wê divê em binêrin ne wisa mamoste. Baldarî bikî naverokê de zaten dinivîse meriv wana bikarbîne daha baştir dibe yani gorî. Yanî taybetî jî hinekî xwarin vexwarinê fekî, zerzevat yanî tu çi qat tu dermana bixwî jî yanî dermanê ez bêjim suriştî xozayî bixwî jî ew jî têr nake. Yanî dîsa jî goçikê meriva diweste, gezeba reş diweste. Hewceyekî xwarin vexwarina fekî daha zêdetir bi reng û reng hebe û çaxê çi ye peşe rojê de yanî nexweşiya meriva hebe jî ewa kêmasî dibe, daha kêm dibe. Hinekî daha gorî laşê meriva daha baştir dibe. Em jî ew deme jî yanî tu mesela ez bijim dermanekî kimyevî bixwî heftekî deh roje de tu ya da heftekî de pak dibî. Lê tu yê suriştî vexwî eva dibêjî deh roja 15 roja devam dike. Çima ew çi substansa wî hatiye derxistinê. Dibêjin etken made. Ewa wexta hatiye derxistinê ew çi ye? Zêdetir tu wexta dixwî vedixwî laşê meriva de tesîra wî çi dibe wexta ew hindirê de dihele Diçe ez bêjim hûr da emasa diçe rovî roviya bela dibe ez bêjim. Wî çaxî çi dibe ez benî ev zûtir tesîra û çê dibe ser laşê meriva lê belê neyînê tiştê tesîra neyînê jî heye em wisa dibêjin ki yanî esasî dermanê kimyevî ye yanî yê tibî ye lê belê ev ê em dibêjin piştgirî didê alîkarî didê seba wî eger tu kîjan dermana bixwî yê siruştî xozayî bixwî daha eva dem derbas dibe yê dinê yê kimyevî bixwî ewa daha zû pak dibe. Lê meriv gerekî ewa ji nîxaş e yanî tu dermanê siruştî bixwî neynikî û ser laşê meriva ça dibe tesîra wî û ya gerek hinek pişt etkî. Yan etkî ne wisa mamoste em behsa wan dikin yanî. Yan etkî ev ev tesîra neynî yan etkî. Belê em ê behsa wan jî bikin ez bi destûra we niha berê xwe bidim mamosteyê me dî Doktor Tarik Irmak mamoste hûn carek dî bi xêr hatin. Niha mesela me û mamoste me hinekî behsa nexweşiyan kir lê Bi taybetî dibêjin ya ew dema derbasbûna mevsîman, demsalan ez bêjim, di wan çaxan de nexweşiyên çawa bêtir derdikin û çima ewqasî zû derdikevin? Em hê jî çi namînin? Belê, wexta însan sar û germ dibe, ew ke hêzbûna laşê wî dikeve, wexta mîkrob jî, vîrûs jî dikevine erkê laşê însanî, di hiloqê de dizeliqin. Di sarmayê de dijwartir dizeliqin evkê de. Hiloqê de vir di nav evkê me de hiloqê me de geş dibin. Wexta geş dibin nexweşî derdikeve holê. Laşê me lif ew dike. Ateşê meriv çêdibe dikele. Yani ji ber ku serma yê de ew mîkrob bêtir derdikevin mamoste. Bêtir derdikevin û Zêdetir dizeliqin ew kete laşê meriv de. Di wê derkê de geş dibin, di nav ekê de hiloqa me de. Wisa insan pê nexweş dikeve. Yani ev bakteriyê ku mesela hûn dibêjin ya bi hiloqê me ve dizeliqin bêtir dibin sebeba enfeksiyonê em bêjin. Belê. Yani ew nas enfeksiyonê zêde dikin. Erê. Ê baş e mamoste belê em ê demê zê bi dest û rawa carek tê mamosteyê me re berdewam bikin me behsa hinek we gotiye yan etkiyan jî tesîrên neyînî em bêjin. Niha dema dibêjin ya xwezayî mesela ez dixwazim spirulîna bipirsim aniha milet pir bala we çûye ser spirulîna van demên dawî de li gor hinek lêkolîna ez bêjim. Yani her sal hem Vitamina dewlemendî dibêjin. Wek ji bo vita ew ji wek vîtamînekê ez barim dibêjin herî ji xwe dibêjin bê 12 mamoste di nav spirulîna de pir zêde ye. Normalde dibêjin di nav tiştên giya de tune ye di goşt de heye lê wek spirulîna pir di nav de heye dibêjin. Li gor lêkolînên dawî ê her sal her dem em tiştekî nû peyda dikin. Berê îşte em bêjin digotin C vîtamînî pir baş e. Niha wayê milet bala xwe daye ser bi taybetî tiştên wek spirulîna em bêjin. Em ê wan xwezayê ji ku fêm bikin? Demsal demsal ev dikevine jiyana me de. Em vê ferqê çawa zanibin? Demsal demsal dikeve jiyana me lê belê fekiyê em dixwin jî hindirê wan vala bûye. Yanî ez tiştekî ha bêjim çavkanîkî berhemek min çêkiribû navnetewî min çêkir. Min lêkolîn kir herêma Vanê min lêkolîn kir lê hin herê laboratuvarê diceriband. Li navbera Tirkiyeyê ceriband, li Ewropa Ewropayê jî min ceriband, li Amerîka jî min ceriband. Min gişk eva civîn kir yanî giha fekî min çiqa top kir laboratuvarê de ceriband. Taybetî jî ser vî lîsansa bilind doktorê jî me tez jî kirin yanî. Gişka de me pêviya me niherikî metela giranî tê de zêde ye lê li vîtamîna vîtamînê laşê meriva kêr têne git tê de nemane yanî. Antioksidan vala biye çi ye? Ez bêjim wexta antioksidan da tu pêvî dibêjin antioksидanta total. Ew kapasîta wî gelek kêm biye. Antioksidan em bêjin superoksit dismutaz, katalaz, glutatyon peroksitaz evna laşê meriva hewce ne. Gava evna pergalê de laşê meriva de kêmasî çêbe nexweşî zêdetir çêdibe. Yani wî nexweşî kronîk xêncî wî penceşîr bigire nexweşî çiqa tê mêjiyê meriva ev çêdibe. Yani ev lêkolîn kiriye tiştê fêkî mekî jî navbera Tirkiyeyê de de em çiqa vexwin jî bixwin jî sifir derdikeve. Yani seba wî tiştê siruştî xozayî ez bêjim balafir derbaz nebiye. Cihê trembêl erebe winda derbaz nebiye. Tu dibêjin organîka siruştî tu wan baxçeyê wan de ewnê fêkî mekî çi zerzevat hebe ewna gorî laşê meriva rind. Xêncî wî ya tu dişî ez bêjim dikanekî distînî dixwî vedixwî zikê me tê dibe lê belê selê me têr nabe. Ev çi dibêjin? Tirkî dibêjin karnımız doyuyor hücrelerimiz doymuyor. Seba wî hewceyekî Vîtamîna dewlemendî tu vexwî, siruştî be, gorî wî koenzîm tê de hebe, vîtamîna ya yekemîn beya yekemîn duyemîn hemasa bigirî wan tê de hebe. Dîsa tu yê rûnê mesiya tê de hebin. Mesela dibêjin esansiyelê rûnê esansiyel kî oleyik lînoleyik lînoleyik asit. Yani omega 3 em dikarin bêjin. Omega 3 em bêjin. Evna taybetî yê avê de dihelin cuda ne. Yê nav rûn de dihelin cuda ne. Dibêjin adek dibêjin nav rûn de dihelin. Yê dinê jî yê çi ye? C vîtamînê. Mesela me got vîtamîna C. Hewceyekî zivistanê em zêdetir vexwin. Çi ya fêkiyê de em ê daha fêkiya de zêde nema lê belê em ê dîsa bixwin. Yani ev li tenduristiya rêxistina navnetewî ha hatiye holê. Ev berhemek çêkiriye gotiye kî tu 184 mûz bixwî vîtamîna B Altı yanî ya şeş ancax tu rojê dikarî bigirî. 76 mûz mamoste. 180. 180 bibore yanî pir zêde ye ez bawerim ew jî kes nikarî bixwe. Eva yani navneteviya organizasyona Dünya Sağlık Örgütü yani organizasyon evî rêxistinekî hatiye berhem çêkiriye. Yani gotiye navbera dünyayê de Türkiye'ye de tu lêkolîn dikî deh kesa de şeş kesî bi nexweşî diçe berehma xwedî. Lê belê ew ê Siruştî vîtamîna dewlemendiyê, karbonhîdrata proteîna dewlemendî yê hêz baş tê de ez bêjim vîtamînê baş hene ya jî proteînê bi kalîte hebe wan de jî 10% kesa de ez bêjim deh kesa de heşt kesa nek bi nexweşî bi kalbûnê de hatine vefatkirinê. Dîsa lêkolînek ha hatiye holê dîsa ev jî dîsa ez bêjim berhem e. Çi kirine gotine kî tu eger li Ewropayê Amerîkayê ev siruştî tiştê vîtamîna dewlemendî takviye girtine xwarine wan de jî 70% nexweş nakevin. 70% Lê berê navbera Tirkiyeyê de eva du bîne nîne. Ev çi ye zanî? Yani ev navbera Tirkiyeyê de vîtamîna dewlemendî û ez bêjim siruştî gorî laşê me re parastinê de nemaye. Seba wî jî navbera Tirkiyeyê de nexweşî zêde ye. Em bêjin lêkolîn kirine ne deh kesa de heşt kesî bi diçe ber rehma Xwedê bi nexweşiya. Ji deh kesan heşt ji nexweşiyan. Ji deh seba wî eva Dünya Sağlık Örgütü Tenduristiya Rêxistina Navnetewî dibêje ki em ê biryar bidin ki 20 sala şûnda hewceyekî navberê fêkê mekê de zerzevatê de tişt vala bûne hewceyekî em tiştê wan dagirin. Em bijin mesela Alaska. Wahşî Alaskaya de wira em bijin yaban Mersînê heye. Hundirê wî de mesela min ew pêviya antioksîdant pêviya çiqa derket? 1901 derket. Min ma beriya navbera Tirkiyeyê de min Mêrsînê pêviya çiqa derket? 0.55 derket. Yanî li wir pir zêde derketiye li wir kir. Yanî biya we jî em bêjin wek mamosteyê me gotî ev fêkî ku em dixwin vîtamînê we ewqas kêm bûne mamoste? Kêm bûne kêm bûne mamoste wa derxistiye olê. Yanî helbet mamoste me lêkolînê hêja dike lê nexweşî ji ber ku em dibêjin ya zêde bûne min xwest ez win jî hinek li ser vê hûn dikarin şîrove bikin. Yanî ev nexweşiyên ewqas zêde ku belav dibin enfeksiyonê dî pir belav dibin em lê dinêrin her sal vîruseke nû derdikevê. Nizanim beta derdikeve, korona derket vaye, ev qas nexweşiyên her sal dibêjin şewb heman jî nîne, her şewb jî diguherê, yanî ji ber van fêkî û tiştê ku xwarinê em dixwin guherîne yanî. Yanî wexto ku em nexweş dikevin ji ber kêmasiyê vîtamînê wisa em pê nexweş dikevin feqet ku vîrus wisa xwe ew dikin gore dikin vîrus xwe gore dikin nav ew keyî de DNA'yê wî de RNA'yê de shift û drift çêdibe. Ew ew ku xwe kimliga xwe degîş dike. Ji ber hol ji ber wê ew ke laşê însan vî vîrusê nas nake. Nas nake vîrus tê dikeve laşê însan û di wê derkê dî nexweş dixe. Yanî mesela mamostê me jî behs kiriye mamoste. Dibêjin ya sîstema me pergala me yê îmmîn dema zeyîf dibe lewaz dibe bêtir em nexweş dikevin. Ê ev sedema ku lewaz dibe çi ye? Yanî temam em dibêjin zivistanê wele carna havîna şewba havînê dibêjin ya zivistanê xerabtir e. Em ê wê pergala xwe çawa hê jê hebin? Yanî yan jî nexweşiyên çawa derdikevine meydanê dema ew zeyîf dibe? Dema ku em zeyîf dibin vîrûs dikeve an bakterî dikeve laşê me. Laşê me nikare pêre têkoşîn bike. Nikare têkoşîn bike ji ber vê yekê jî. Mikroba re ew ew kî spî ne nebikî me de xwînê spî. Nikare têkoşîna xwe bigire bi hemberî ew kê bakterî û vîrusa de. Yani wê demê divê em xwîna xwe spî zêde bikin. Na em dikarin zêde bikin. Yani tiştê ku em dixwin yani ez dibêjim. Em vîtamîna xwe mamoste weka ku got xwarinê xwe xwarinê xwe xwarinê xwarinê paqij Ava paqij û hewayê paqij em bigirin. Destê xwe beriya xwarinê em destê xwe bişon. Û wexta em em dikevine qalabalixê cihê qalabalix û cihê teng em maskeyekê dev xwe dev û rûyê xwe bigirin. Em dikarin xwe wisa biparêzin. Yanî ji ber ku em kêm vîrusa bigirin, em heya ji destê me were maskê jî em dikarin bikar bînin yan destê xwe wan baş bişon. Em nêlin ku bira vîrus û bakterî bikevine laşê me. Em dikarin xwe wisa biparêzin û guhdarê xwarinê û xwarinê xwe bibin, em dikarin hêza laşê xwe bilind bikin. Wê çaxê ew ke laşê me dikare tekoşîna xwe bigire li hemberî ew ke. Yanî divê em pêşî pergala xwe saxlem bikin. Dest pê kirin wisa em wisa bêjin. Ê baş e mamoste. We behsa nava xwarina kir ya hûn dibê êdî wek berî vîtamîn tê de way we pîva ye pir yanî ji sedî 0.5 we got ne wisa? Na yani eh sıfır. 0.55 yani pir hindik ne sıfır yek e jî yani ji ne yek e jî em bêjin rêjeya wê dema em lê dinêrin. Jî sebû tifrengî jî min pêviya. Tifrengî 0.75 derket. Yanî çima li wir ewqas zêde derdikeve û çima em bêjin li welatê me êdî ji nav em bêjin ya şehîrleşme ji ber ku ev zêde bûye gelo? Ev zêde bûye dermana dikin, dermana kîmyevî nav baxçe bela dikin. Ez bêjim mesela nav tiştekî heye. Wexta min Alaska ew ciyê Alaska dibêjin yaban Mersînê hêşîn dibe qasî sê qatê Tirkiye ye. Cîkî mezin e. Heywanê wehşî jî hene mesela meriv nikare here wira wana civîn bike. Dema tu bêjî Alaska ji xwe însan bê ditirsê yanî. Balafir ji orda naçe. Derdorê milet nîne, dûrê milet e. Ew cihê milet wan dera tisene zaf dûrê wir e. Û çi ye? Ew tiştê suriştî xozayî ye. Wirda ez bêjim egzoz wê duman tune. Tiştê kîmyevî tu bêjî metala giranî tê de tune. Seba wî li ewa ev cikî yani baş e. Lê belê navbera Tirkiyeyê de niha ez baxçeyê xwe de ez bêjim ez bi xwe derman nakim. Lê belê nek hewce ez derman bikim. Cînarê min derman dike. Ew derman dike ew jî bat tê wana dibe wan dermana hemasa bela dibe. Gava derman bela bû çi dibe? Nek hewce tu kimyevî lêxî. Ewa dîsa dibe kimyevî. Ew wasa navbera Tirkiyeyê de li wexta tu lêkolîn dikî navbera dinyayê de 8% Tarıma organik maye, sürüştî. 8% maye ha, ne maye. Yani mamoste organik û doğal dibêjin ya. Ez bawer im ew jî ji hev cuda ne. Organik jî son dawiyê de tu îşlemekê lê dikî. Yani ew jî her çiqas li gor êdî baş bê, di yê organik de jî îşlemek tê kirin. Em bêjin bacanê gunda û organik ji hev cuda ne, ne wisa mamoste? Cuda ne. Yani dema em lê dinêrin ew nakevê nav xwezayê, ne wisa? Mesela xwezayî. Tiştê suriştî xwezayî ez bêjim wir de gerekî kes neçe wir ha. 5 kîlometre dûrê me be. Em cihê mala me heye gundê me heye. 5 kîlometre 6 kîlometre erebe gerekî neçine wira. Jor de balafir jî derbaz nebe. Egzoz tune be. Egzoz tune be. Kalorifer tune be. Belkî soba tune be ne wisa. Yani ev gazên neyînî tune bin. Wî çaxî ev çi dibe zanî? Organîk çi em dibêjin suriştî xwezayî ew e. Cihê organîk çi ye? Derdorê wî çi kirine hema sa çêkirine tiştê daha suriştî. Wek sera em bêjin. Sera dibêjin. Ew nek organîk e. Niha navbera Tirkiyeyê de ez bêjim lêkolîn bikim organîk heye an tune. Ez teqez bêjim organîk tune. Wisa bêjim. Ha em çi dibin? Em xwe xwe bifikirin dibêjin ya organîk e. Lê ez jî Mesela fêkiyê min Mesela fiyetekî fiyetekî baş dibêjin ne wisa mamoste û dibê filan tişt organîk e nizanim organîk hêk organîk bacan em jî bêtir bala xwe didin ser wa lê em lê dinêrin vîtamînê me dîse kêm in. Na Em dîse nexweş dikevin. Hêk mesela ez ha bêjim tu hêka wexta hêkê dibêjin organîk temam organîk nîne kî hindirê wî zêde zer nîne yanî tu wexta dixwî vedixwî jî tam ba kewş e. Berê ez bêjim 30 salî beriya vî ez çûme gund me hêk vedixwar dixwar Kindirê tama wî cuda bû. Zer e. Carina jî ez diçim yê notanî berê nîne ama dîsa jî ew piçkek maye tê de. Guheriye yani ez bêjim ev dest me de nîne. Teknolojî herî çû hingê teknolojî zêde bû bela bû zêde pêş de çû ez bêjim tiştê suriştî xwezayî jî kêm bû yani kimyevî tev bû seba wî hema ev tiştê tine yani. Hewceyekî em daha xwe baldarî bikin yani em ê ça bikin daha tiştê baş em ê bijbêrin bixwin dîsa em ê teqez bixwin em ê bêjin ya Allah heta ji destê me were em bêjin nexweşî hatiye zaten ya bixwe hatiye ne hatiye jî em ê yani heta ji destê me re pêşkirayî bigirin heta ji destê me re em pêşî lê bigirin heke em pê jî ketin vê carê ji bo ku em baş bibin em tişta bikin ne wisa em bêjin wê demê em ji Tarık Hoca bipirsin mamoste mesela em bi şewbê dikevin Ev şev te dî carna dibê te herê doktor jî heft roj in û tu neçê jî heft roj in. Rast e gelo yanî ew di laşê me de tarîxeke wê, sûreyeke wê heye? Şewbe ew kî înfluenza, vîrusa înfluenza ev di heft roja de derbas dibe. Ku tu îlaca bixwî, dermana bixwî ew kê te laşê te naêşê, pozê te ew naherike, av naherike. Se xwe rehet ew tî feqet ew kî baş nabe. Heya heft roja hêja bi xwe baş dibe. Îmam Usta mesela em antîbiyotîka bi kar tînin te dî ji xwe êdî wezaretê jî ev qedexe kir gotî bêyî doktora nayên firotin û li gor her nexweşiyê jî cuda cuda didin. Mesela dibêjin dema me antîbiyotîkek xwar heya sê mehan ew probiyotîkên nava me nayên cihê xwe ê baş em bêjin. Yanî tiştek wisa heye bi rastî antîbiyotîk ew qasî xerab in yanî heya niha me dixwar. Me ji cîrana distand me dixwar yanî. Digot filan kes digot here ev îlac baş e me ew distand. Ne wisa em gelekî wisa ne em hez dikin ji hevdu bistînin. Ser vê hûn ê çi bêjin? Vêga di hundiriyê me de bakteriyê baş hene di nav ewrê me de. Ew vîtamînê B12, vîtamînê B12 sentez dikin dikeve laşê me. Wexta ku em antîbiyotîka bixwin, wexta em antîbiyotîka dixwin diçe van jî dikuje. Em bakterî baş jî dikuje. Lora em gerek em antîbiyotîk bê tavsiye nexwin. Wexta ku wexta em nexweşînekî bi vîrûtîk ketin, wexta ku antîbiyotîk bixwî diçe van kurê spî jî yanî xwîna spî jî dike. Disekinî ne dikare tekoşîn bigire ew kare vîrûsa re. Lê berê wexta ku ew kî bakterî hate ser vîrûsê siwar bû, Vê çaxê em dikarin antîbiyotîk bidin, vê çaxê em antîbiyotîk didin. Ew jî sê roj, pênc roj, ev hefteyekê didin. Li gorî nexweşînê xwe didin. Wexta yani bê ew bê tavsiye, bê doktor ew kî yani nexweşînê vîrûsê de antîbiyotîk bixwîn, diçe van ew kî ûrê me de waneka jî dikuje, bakteriyê baş jî dikuje. Vê çaxê zêdetir em dikevin. Yani dike super enfeksiyon di navekê de. Bi îsalê dikeve, bi kêmasiyê vîtamîn jî çêdibe. Yani em bêjin divê al yuvarê me baş bin newsa al yuvar hûn dibêjin xwîna spî em dibêjin yani ji bo ku temaşevanê me baştir fêm bikin ez navê wayî bi tirkî jî dibêjim lewra doktor ji wan dibêjin al yuvarê wekê min rast e yani divê ew hebe di laşê me de ya ku têkoşînê dike ew e em bêjin em yani heta ku em xwe biparêzin xwe biparêzin bêjim yani pergala me xwe biparêzê al yuvarê me an jî xwîna me yê spî çiqas baş bê û di cihê xwe de bê Yani êdî em dibînin di gelek kesan re ev derketî, ev nexweşî jî heye. Dibê xwîna me yê spî kêm e, ji derve takviyê distînin yan jî nikarin derkevin zû nexweş dikevin. Sebeba wê ev e wê demê. Ji ber ku nikarî bi mîkroba re têkoşîna xwe bikî. Hinek nexweşînê ew kê de jî kêm dibe. Nexweşînê xwîna de. Mesela lösemî. Tiştê wisa de canek zaf kêm dibin, cana jî zaf bilind dibin. İnşallah Xwedê Teala kesî nexweş neke em bêjin. Me ew qas behsa nexweşiya kir Emrullah ne wisa? Hinekî jî milet niha taştê hazir dike, kebanî taştê hazir dikin hewa sar e. Di dilê wa xweş bike bila dengê me herê mutfaqa em bêjin. Kerem ke. Min durud aşkı her dikman duri Hey wey zara yan didem zara Min durud aşkı her dikman duri Hey wey zara yan didem zara Xweda dizanî bû yek mecbûrî Hey wey zara yan didem zara Xweda dizanî bû yek mecbûrî Hey wey zara yan didem zara Babir wa yarê bewlen cewlara Şuxlê bara yan didem zara Babir wa yarê şuxlê bara yan didem zara yan didem zara. Eçûme Süleymanê gojim li diyara Hey wey zara giyan dîdem zara Eçûme Süleymanê gojim li diyara Hey wey zara giyan dîdem zara Ba berzî gojim xem li dilêm bara Hey wey zara giyan dîdem zara Ba berzî gojim xem li dilêm bara Hey wey zara giyan dîdem zara Ba birwa yarê bewlem cewlara Şuxlê barê giyan dîdem zara Şahidiyan dawa welleh nazdara Şuxlê barê giyan dîdem zara. Spas dikin Emrullah. Dengê te her li dinê be înşallah û her wiha muzîka we jî em bêjin ez gelek spas dikim. Ez bi çend peyama berdewam bikim paşê jî em ê sohbeta xwe helbet li ser bisekinin. Mehmet Tuncel ji min re nivîsandiye gotiye siba te bi xêr ji te re ji mêvanê te re û wêneyê taştê ji me re şiyandiye. Em gelekî spas dikin efiyet û noşî can be înşallah hûn jê şîfayê bigirin. Em ê binêrin ka Li ser taştiya we ez ê wana jî ji mamoste bipirsim çi li ser taştiya me hebe baş e em ê behsa wan bikin helbet. Yek jî dibêje hûn dikarin ji Xalid Xoca bipirsin ji şevê dî ve kuxuka min heye gelo çi tavsiye dike ez ê behsa wê jî bikim helbet. Her wiha dibêje keçika min Dîdem di zewcê tu dikarê jê re silava bişênî ê helbet em dikarin Dîdem Xwedê Teala we pev şa bike înşallah Xwedê rojên xweş bêne pêşiya we li ser xêrê bê Xwedê we fêdkar neke em bêjin ev jî ji bo hevala me û xwişka me Dîdem. Ser xêrê bê careke dî ez bêjim. Ji Fransayê ji min re peyam hatiye ji Tariq Xoce re û ji Xalid Xoce re gelek silav şandiye. Dibêje em gelek sipas dikin ji ber va agahiyên hêja ku hûn didine me gotiye. hatiye. Ji Wanê ji me re peyam hatiye lê belê navê xwe nenivîsandiye, navê xwe binivîsê baş dibe. Merheba gotiye, roja we bi xêr bê, em ji Xalid Xoce re gelek silava dişiyênin gotiye mamoste. Tabî mamosteyê me li Zaningeha Wanê jî ji ber ku li wir jî dixebite û profesorê wir e, gelek kes ez bawer dikim wî nas jî dikin û her wiha demeke dirêj li ser ekranên TRT Kurdî ev agahiyên hêja jî dan. Em spas dikin. Ji Nisêbînê Orhan şandiye ser sera ser çava ji bernameya we em gelekî hez dikin û ez gelek silava dişiyênim gotiye. Em jî spas dikin. Ê baş e em bersiva Mehmet pêk bidin mamoste. Dibêje ji şevê dî ve koxika min heye û hûn çi tavsiye dikin? Ji xwe destpêkê de jî we jî behsa vê yekê kir. Ez tiştek suriştî bêjim baştir dibe. Tivirekî ez bêjim bira ortayê piçkekî bikole. Qedera du kevçiyê suriştî hingiv têxe nav. Piçkek ji leymûn bigvêşe. Binî de jî bira derzîk qul ke heta sibê bira wa hemasa hebe. Yani bila wisa deynê ser qedehekê, ne wisa cihekî yanî. Ew tivirayê ortayê bikole, piçkekî bikole, hingiv têxe nav. Bin de ewa de hêdî hêdî piçkek jî lîmon bigvêşe nav. Ewa ava wî Sibê zû heşyar bû avayî vexwe ev gelek baş e. Yek jî ez bêjim tiştekî daha pêşniyar bikim hîro. Hîro gelek baş e. Hîro bi bikelîne çend pênc de pênc hev hîro ya bihil de. Bi şîr an bi avê mamoste şîr dibêjim. Şîr jî dibe av jî dibe. Hinek de ez bêjim mesela laktoz intolerans dibêjim. Jî aciz dibe. Aciz be wan de dikare bi avê jî hîro bikelîne. Têxe nav îskanekî şîr bira pênc şeş hev hîro ya. Sê çar deqa bira bikele, pişt ra veqetîne, îska kevçikî hingiv têxe nav, zencefîl jî kevçikî çay çaryek bira vexwe. Sibê zû nîvro êvarê zaten ez bêjim sê çar navbera sê çar roja da kokê were biryandin. Yanî ev na bi çî têr ferq dike mamoste? Ferq nake. Zêdetir ez dibêjim ez yalîkî min ji bêşa min fîtoterapîst im ez. Tiştekê haye ez dibêjim kî taşteya xwe xwar. Saetekî du saeta derbas bû viya bikar bîne baştir dibe. Fîtoterapî de esasî nek zêde têr be nek zêde birçî be. Em wisa dibêjin yanî yek tu têre têr tu bidî ew jî nabe. Hewceyekî bira laşê meriva hinekî vala be. Te zikê birçî jî vexwar. Tabî ez bêjim bêguman. Zikê birçî te kelan çay vexwar. Ev tiştekî nav gelê me zêde çêdikin yanî. Wî çaxî çi dibe? Mîde wî de hûrê wî de pirsgirêk hebe ez bêjim ulser gastrît hebe wî çaxî daha jî Êş birîn zêde dibe. Hewceyeke bira zikê wî mesela taşteya xwe xwar du saeta şûnda dikare vê bikar bîne. Baştir dibe. Sibê êvarê danî hingiv xiste hindirê nav tivir tivir da heta sibê masa we heliya derbas bû derbas bû barzûn kir. Sibê zû pişt taştê dikare vexwe. Pirsgirêk tune yanî. İnşallah wê ewna jî jê herê em bêjin. Taybetî jî mamostê me ji vir e av. Yanî ez bêjim ev ava dermanê herî mezin xwe ker ev e. Her tim yanî çi qet tu av vexwî Eva paxiş dike yanî ez bêjim. Qirika me ziwa nemîne yanî. Zîha nemîne bira. Qirik zîha nemîne gava qirik zîha ma ew jî kokê zêde dike. Bila derbasî em bêjin pijika ma û em bêjin kezeba ma wan nebê ne wisa. Ew jî avek bira zêde sar nebe sar û germî be ew jî nerm dike. Wexta ez bêjim qirika wan qirika wan hat birîn bû tonsîlît bûn. Lare van de yê çi bike ava sar bi kar bîn neyne. Yek jî lîmon bira negveşe. Mesela hinek tiştekî xeletî dikin dibêjin ya bira qirka me pak be a lîmon digveşin. Em her tim wê şaşiyê dikin mamoste yek ji wan jî ez e. Ewa dirêj dike. Ê normalde dibêjin lîmon C vîtamînî ye baş e. C vîtamînî ye û bi qirka te birîn be tu lîmon bigveşî ew daha jî birîn zêde dike. Ê wela dişewtîne jî xebera wê rast e. Asît Yê çend du roja sê roja şûnda ewa nerm bû, pak bû û çaxê dikarî zaten her tim gerek em ava xwe de lîmon bigvêşin. Gor laşê meriva yaliyê paqijkirinê de laşê meriva de tiştekî heye, asît baz heye. Tu asîdîk tiştekî asîdîk bî nexweşî zêde çêdibe yanî ez vê ha bêjim. Hewceyekê laşê meriva em ê ça bikin têkine bazîk. Ê lîmon ne asît e mamoste? Asît baz denge ew dike ewa. Me got wekî tenê asît e. Çünkü baz denga wî xirab dike. Em her tim dikin nav avê û em piştî ser xwarinê de vedixwin ya ew rast e şaş e. Çima? Lîmon ez bêjim nav mîda pH'a meriva çi ye? Yek nîv heta du nîva diguhere asîdîk e, asîd zêde ye. Du ser de jî ez bêjim qirka tê jî birîne, ser de jî lîmon me ew dike ewa birîna wî zêde dike. Ha tu dikarî wî çaxî karbonat têxî, wî çaxî karbonat pirsgirêk nîne ewa bazîk e yani zêdetir Tu karî vexwî ya da pirsgirêk çi nîne yani. Tine. Yani piştî xwarinê em vexwin pirsgirêk tine. Pirsgirêk nîne. Hewceyekî sê roja carekî ez bêjim kevçikî çaryek jî tu karbonat têxî ava xwe vexwî. Karbonat jî mamoste ew jî em bêjin asîta. Nava me zêde nake? Na ewa bazîk dike. He bazîk dike. Bazîk dike. Ewa çi dike ewa? Peki ew karbonata normal em bêjin em tedî İngiliz karbonatı derketiye. İngiliz karbonatı. Erê wêna dibêjin. Ya normal em nekin nav de. Na. Ê baş em wêna jî. Baş e. Yani tu ça bikî zanî nexweşî yani nexweşiyê taybetî zivistanê jî biharê jî havînê jî tu çiqa asît be asît wî çaxî çi dibe zanî nexweşiyê da daha zêde enfeksiyon çê dibin daha zêde ev Mamoste bas kir, wexta cihê wan dibîne ha. Mesela ez bêjim Helicobacter pylori heye li hindirê mîda meriva de. Ewa çi ye? Amonyak çêdike derdorê xwe re. Wî çaxî çi dike nav asît de ewa nikare bijî. Ama derdora xwe asît çêdike, wî çaxî çi dike zanî yere xwe re cî digire, nexweş digire. Mesela dikole, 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 bêşê dixe ulser, piştî re dixe penceşîr. Yani Xwedê neke em bêjin. Tabii ez bêguman tu ya hewceyekî tu laşê xwe Asît zêde negirî. Wî vî xarin ve xarinê yanî ez piştê goşt zêdetir bixwî wî çaxî asît laşê meriva de daha zêde çêdibe. Dê fêkî bixwî kî hevsengî çêbe, denge, balans. Hevsengî yanî ev ev tiştekî laşê meriva de sane. Tu vî vî balansî hevsengî derbas bî wî çaxî çi dibe? Yalîkî giranî dibe yalîkî sivik dibe. Wî çaxî nexweşî çêdibin yanî. Yanî divê em wê dengê hej Wê dengê çêkî. Wê dengê jî sedema wê yekemîn jî çi ye? Oksidatif stres ez dibêjim Li hevsengî antioksîdant û oksîdant di hevsengî xirabûn yaliyê çi da yalî oksîdanê de xirabûn çêbe û çaxî çi dibe eva balansî dibêjin hevsengî xirab dibe nexweşî çê dibe yanî ew dibêjin lipid peroksîdasyon son ürün dibêjin yan an jî dibêjin MDA dibêjin. Ev tiştekî gelek taybetî ye nexweşî çê dike ser laşê meriva yanî taybetî jî wexta tu lêkolîn bikî ez kîjan nexweşî bêjî ez xebitî me ser yanî. Wana da esasî me taybetî ewa pêviya Kî me gotiye oksidatif stres gişka de zêde derketiye. Rast e. Lê belê antioksîdanta wî jî kêm derketiye. Yani divê em wê dengeyê he jî hebin. Antioksîdant kêm be teqez em nexweş dikevin. Em ya ha bizanin. Lê lê nexweşî sê sedem hene. Yekemîn înflamasyon dibêjin. Yani ev edap laşê meriva çêkirin. Duyemîn oksidatif stres gava dinê me got balansa antioksîdant û oksîdant a balansî xirab be çêdibe. Sêyemîn jî endotelyal dîsfonksiyon dibêjin, damara meriva xirab e. Ev sê tişt hebe laşê meriva de meriv nexweş dikeve ha. Taybetî kije nexweşî bidî pîşiya xwe ev sê sedem hene. Tu vana lê çêkî, biparizî, ser vana miqatî xwe bî ev tişta zêde vana tesîr çênebe û çaxî nexweşî çênabe. Yanî kêm dibe. İnşallah em bêjin. Belê mamosta. Mamosta lê hinkî derbas bû te tiştekî pirsî. Meriv zikê birçî lîmon vexwe tiştekî çawa ye? Ne avayî yanî. Direkt limon. Direkt limon. Tiştekî xirab ya tiştekî baş e nizam. Tiştekî baş e. Dikarî Baş. vexwî. Tedî di nav gel de Eger dibê. Zikê birçî Qirka ne? meriva de birîn tune be, Erê. pirsgirêk nîne. Ha. Qirk birîn be, yanî du roja, sê roja şûnda dikarî vexwî, pirsgirêk nîne. Ev ji Zaten ber ku ne şewt ez bawer im. ez bêjim eva xûna meriva jî zelal dike. Yanî tu bêjî lîmon tiştekî, leymon tiştekî gelek baş e, taybetî ye yanî. Hewceyekî em Her tim lîmonê da nav ava xwe da hema se xurega da leymon hebe. Ez ba ez bawer im Emrullah jî demek birçî dixwe lîmonê ji ber wê ne wisa. Eger hûrê we de pirsgirêk tune hineka da mesela dixwin vedixwin dibêjin hûrê me dêşe. Û ya gorî mesela tu yekê re bipirsî dixwe vedixwe laşê wî re rind e Dibêje ez rehet dibim pirsgirêk nine berdevam bike. Ê baş e înşallah her kesî re şîfa bê. Ez ê ji mamosteyê me Tarik bipirsim. Mamoste niha em zivistanê piranî em bi şewbê dikevin yan jî dibêjin ya grîp, nezle, heme heman in na nizanim hûn dibêjin ji me re. Ew heme em dikarin bêjin ev nexweşiyên enfeksiyonê ne. Ne bi tenê ne. Gelek enfeksiyonê li wan zaf in. Çend çeşit enfeksiyon hene mamoste em bêjin ê ku em herî zêde xuya dikin. Enfeksiyona vîrûtîk hene, enfeksiyona bakteriyel hene, enfeksiyona vîrûs fungus hene, mantar û enfeksiyona parazît hene. Gelek tişt ê ku zivistanê de dertê gelek vîrûtîk in yani influenza, nezle, grîp. Ne viral? Ê vîrûtîk yani viral, viral enfeksiyon. Şobe, kuxik, bronşît. Ev na ji insana derbasî hevdu dibin ne wisa? Dibêjin ya bulaşıcı, ev hemû bulaşıcı ne ne wisa? İnsana insana derbas dibin. Derbasbûna çawa ye? Wexta insan dipişkan, dikuxe. Gelek dilopê piçûçik, flûtke partiküleri jê re tê gotin. Di havayê de daleqendî dibînin. Û tê de vîrûs zaf in. Wexta insanê ji vê derbas dibe, dikeve nefesa wî. 8 metra derdora heya metre û metre û kinî. Na na metre û kinî, metre û kinî. Erê. 8 metra Ya koronavirus. Koronavirus. 8 metre bela dibû. Erê. Metro nîvek. Metro nîv erê. Yani divê navbera me de herî kêm metre û nîv hebe. Wala ev jî ne mimkün e. Zarok diçin mektebê, karker dikevin nav ev. 8 metre. 8 metre. Ew jî pir zêde ye mamoste. Zêdetir piçûkîn gelek bayekî zav diçin dûr yani. Yani di hewayê de jî dimînin û diçin û têne bêjin cî diguherînin. Ditin tê wexta insan wexta bikuhan bipişke wexta nav devê xwe de devê pozê xwe bigire. Eger ku neşo wexta liqê hevalekî xwe hat got merheba destê girt. Erê van maçı kir yan çû erkekî simîtekî da hevalê xwe ew bakterî ku destê wî de zeliqîne çe simîte nanê ve an dest xwe dike erkê etrîkê erkê destê derîn di vê derkê de dizeliqin wexta ku însanê dî hate vê derkê û wî ewkê girt bêşûştina destê xwe vî xwarinê û vexwarinê xwe xwar wisa derbasî wî dibe. Ji însanekî çû li ser ser simîtekî li ser nanî an ser tiştekî li ser eşyayekî tiştekî ku me destê xwe dayê de tê diçe însanekî dî derbasî însanekî dî dibe. Ji wî avayê em dêjin beriya xwarinê vexwarinê gerek em destê xwe bişon. Yani ew jî ew qurala wê tedî wezaretê derxist ku herî kêm sih saniye bişon. Li ser wê testek çêkiribûn mamoste. Kesek destê xwe destpêkê de qet naşo didêne ser wê kulturê ez bêjim. Paşê jî wisa dih deqa dih saniye bibore dişo didêne serê û dûvre jî sî saniye dişo. Diya sî saniye de qet mîkrop çênabin a dih saniye jî hema bêje wek adî çêdibe ji xwe adî hemî çêdibe. Yan dibêjin ji ber wê dema dest şiştin jî wisa hûn nedin ber avê nebêjin bes. Gerek Mamoste ji got sê cara bişon. Sê cara ne wisa. Gerek em dest xwe baş bişon û nav nav tilîka xwe, nav nênika xwe. Wisa wisa baş baş bişon em wisa hîn bikin. Vî ewkê xwe wisa baş bişon û nav destê xwe jî wisa bişon. Yani dema em çûn cihekî xwarin em bixwin beriya wê yan jî teqez dibê em destê xwe bişon ne wisa. Bişon beriya beriya xwarinê em bişon gerek em destê xwe bişon û kê ê ku însanê ku yani weka ez dikuxim û nezde dikevim gerek ez hawîderê xwe jî biparêzim ez çawa biparêzim ez zideyê xwe pozê xwe bi maskeyekê bigirim an jî wexta bikuxim nav çengê xwe de yan pişta destê xwe de bigirim ku nav nav destê xwe ez biparêzim yani bira tê de enfeksiyon vîrus nezeliqin ku derbasî însanekî dî nebin. Piştî ku enfeksiyon kete nava laşê me, em bêjin me her tişt kir lê dîsa jî em pêk ketin. Ew enfeksiyon ji bo başkirina wê hûn çi tavsiye dikin em çi bikin yanî baş? Gereke gereke ava xwe baş bixwin, ava paqij û gereke em razîn îstirahat bikin, malê de îstirahat bikin û em vîtamîna bixwin û em xwarin û vexwarinê xwe miqate bin, fiyakê xwe baş bixwin. Vî avayê baş be înşallah. Wexta ku hararetê me derket axir kesî cê ku jê re tê gotin. Navê kurmancî nehate bîra min. Êşpir. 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 Ango ağır kesici em bêjin nefsa êşpir e. Yani em wana jî bi kar bînin baş e. Pakiş mamoste hewa pakiş yani pencereyê vekî her tim ew tiştekî en herî mezin jî hewa mamoste. Zistanî jî sar e mamoste vekirina pencerê şibakê. Yani bira 5 dakika veke yani bira yani gelek havayı bigorîne yani bira havayı bigorîne. Ava pakiş, xwarinê pakiş. Destê paqij. İnşallah em bêjin mamoste. Belê tam jî me behsa lîmonê kir li ser wê pirsek ji me re hatiye. Roj baş navê min Şikriya gotiye û şekerê min heye. Ez lîmonê dixwim şekera min zêde dike gotiye. Lîmon ji bo şekir baş e yan na? Nexweşiyên şekire bawerim. Nexweş na nebê ew tune yani eleqa ew tune. Dibê dema ez lîmonê dixwim şekir zêde dibe. Hinek qada ez bêjim şekir yani sedemê cuda cuda ne yani wexta tu der pankreasê de Du tişt beta dibêjin selê beta alfa somatostatin tê bikartîn çêdibe wa pankreasê de. Betayê de şekir çêdibe. Yerî pankreasê de zêdetir ez bêjim insülin ya zêde ya kêm. Wirda ez bêjim xirabî çêbe insülin ya zêde çêdibe ya kêm çêdibe. Zêde çêbe hiper çi dibin eva glisemî. Yani şekrê wî sed çilî zêdetir çêdibe. Eger hîpo be Kêm çêbe hîpo carine va heta 65 berjê be ew dikeve komayê jî pirsgirêk e. Hindik çêbe jî ew jî tîpê yekemîn dibêjin. Tîpê duyemîn bi dermana dixwîn, tîpa yekemîn jî bi derziya însûlîn. Ew yanî sedemê wî hene û ya da em çi dikarin em tiştê dikarin siruştê jî beşniyar bikin. Yanî taybetî ez her tim dibêjim mesela reşreşk, rûnê reşreşk ser şekir de ez bi xwe jî xevitîme yanî min ser wî laboratuvarê ceribandiye. Zaf baş e. Yanî rojê carekî kevçikî şirînayî dikare wê rûnê bixe yanî reşreşk. Ew gelek taybetî ye. Yek jî mahleb bi xwe jî em her tim pêşniyar dikin. Mahleb, karanfîl, ev zerdeçal, zencefîl. Yanî kevçikî çay karanfîl, kevçikî çay zerdeçal, kevçikî çay mahleb, kevçikî çay jî vana tev hev ke bira hemasa. Ser de jî deh nuqut propolis dikare tev hev ke. Dexe nav mastekî sibê zû nîv êvarê vexwe. Ew her tim ez bijim teqez eva şekir hemen ew berjêr dike. Yani min Dema ku zêde bû. Gava zêde bû. Yê van ev fêkê zanin mahlep fêkê ye. Tiştekî zaf taybet ye. Tiştê dewlemendî, vîtamînê dewlemendî tê de heye. Li ser antiobezîte dibêjin. Tesîra wî antiobezîte heye. Ev gelek baş e. Ez wîya dikarim pêşniyar bikim. Rojê dikare xurmekî tenê bixwe. Hinek dibêjin xurme şekirê meriva zêde dike tiştekî sa tune. Îndeksa glîsemîk en kêm xurme ye. Şîrîn e mamoste ji ber wê qey dibêjin. Rojê carekî tek yenê. Yeke tenê bixwe tiştek nabe. Tiştek nake. Yani het ez bêjim glîsemîk îndeksa wî biçûk e feyde jî dide. Ser wî ya. Yani em bêjin şekrê bi feyde tê de ye. Şekrê bi feyde tê de ye ez bêjim. Kudret narê ew henarê kudretê dibêjim. Ew jî ser vê lêkolîn kirine bibû. Xwe jî lêkolîn kiriye laboratuvarê de ceribandiye ser Ewa jî min çêkiriye laboratuvarê de ew jî em dikarin pêşniyar bikin. Yanî ew ya jî rind e. Gorî laşê meriva hem mîde hûrê meriva re hem şekir re hem tansiyona bilind re wan re jî gelek baş. Mesela orana şekir divê çiqas bê? Mesela temaşevanê me nivîsandiye dibê carna şekirê min dibê 400 û ya herî kêm jî 200 e. Sed bîstî zêdetir be pirsgirêk e. Sed bîstî berjêrtir be. Divê bin 120 re be. Sed bîstî de. Yanî ev rêxistina tenduristiya navnetewî dibêje sed Bîstî bira zêde nebe. Lê vê dawiyê tiştekî ha hatiye holê. Dibêjin kî navbera Tirkiyeyê de dibêjin 140 140 zêde ye yanî ez bêjim 130 be ji ev sînor e. Yani sedî bîstî berjêrtir be. Ev ê birçîbûnê têrbûnê ferq dike mamoste? Ew yani wexta çû pêviya ya. Yani mesela em em birçî bipîvin 120 derkevî baş e. Pêviya û çaxî pirsgirêk. Yani sed bîstî bira berjêrtir nebe şey zêdetir nebe. Û dema têr bê Têr çiqas baş e? Têr be yan tu têr bî zaten ewa zêde derdikeve. Mesela ez bijim tu te xwarin xwar. Niha vira me xwarinekî xwar. Min çû pêviya ev şekirê min 150 be. Ser de ji min şîrînayî xwar be. Ew daha zêde be. Çima zanî? Wexta te xwîna xwe pêviya, xwîna xwe tu têk têr em çima diçine laboratuvarê xwînê me doktor dibêjin testa wî hildidin dibîne laboratuvar birçî bûn. Çîlo mîkron heye. Wexta tu pê tu sentez dikî ewa santrifuj dibe xwîna meriva. Ewa sama dizvire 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 ewa deh deqa RPG dibêjim pêş RPG dizvire dizvire xûna meriva ez dibêjim erîtrosit serum ewa vediqe serum dikeve jorê dibê xûnê dinê yê bi şekil berjêr dibin. Çima ew xûnê sibê zû tu birçî tê de rûn mûn tine tê de ewa tu pêvî ewa testa meriva bi rastî dikeve. Ema tu têr te çû goştek xar kebabek xar tu çû te Xûna xwe da pê viya ewa çi dibe zan yew serûm nek serûm e zelal nabe ewa. Ha rengê wî çî sipî dibe ew çi şînomîkron dibijin ewa. Wî çaxî şekirê meriva 150, 200, 140. Ha, ji ber vê ji ber vê em birçî tehlîla di. Mamoste di wir de carna hinek mesela ji me jî dipirsin ya em avê vexwin eceba dibê nabê av jî tesîrê lê dike di wir de. Yani dema em herin tehlîlê xwe bidin em birçî bin. Yani piçkek avê bixwe dîsa jî em Ne gelek ama. Mamoste jî zane meriv birçî here baştir dibe. Dibêje yani gerekî saet Danzdeh şevê şûnda venexwî tiştekî nexwî av. Yanî ava tesîra avê tu bêjî zêde ew nabe ama meriv birçî be daha baştir dibe yanî. Yanî rasttir derdikeve. Here doktor dibêjin kî ew çima avê dibêjin bixwin hineka re dibêjin avê vexwe. Mê emrî wî em bêjin 50 zêdetir be dibêje em werin em prostate jî bipîvin. Prostatê de ew mesanê de gelek hinek av hebe. Û ya da dibêjin piçkek avê bixwe ama dixwarin nexwe. Yani tenê ji ber ku rast derkeve ev yek birçî em herin ew qas baş e. Xêncî ultrasyonê yan jî mêrikî çû şekrê xûna xwe tahlîla xwe da. Pişt re her avê bixwe her tansiyon ew ultrasyon dikare bikişîne. Ê baş e mamoste. Taybetî satkin yani pizîşkê me yani her tim pizîşk ê satkin zaten. Ê baş e cana milet dibêje em avê vexwin tiştek nabe ji ber wê em gotin ji we bipirsim. Vê pirsa me jî ji mamosteyê me bipirsim. Mamoste dibêje çima bi taybetî di mevsîm geçişî de yas kiriye. Yani di demsal dema diguherin bêtir nexweşî derdikevin û çima ewqasî belav dibin bulaşicî ne. İnsan wexta sar û germ dibe. Yani kare xwe laşê xwe biparêze. Germbûna laşê xwe gerek insan biparêze. Ji ber wî ew kê insan zû nexweş dikevin. Yani em di zivistanê de. Xweydan dide û xweydanê ser ziwa dibe herarete yani germahiya laşê insan dikeve. Dikeve. Dîranca me jî dikeve yanî vî çaxê berxwedana laşê me jî Yani xwîdan dayîn mamoste mesela heyan hat didî em dibêjin însan xwe bide wê baş bibe wê rehet bê em nexweş dikevin dibê here xwe li malê xwe bide tê baş bibe. Ew me nexweş nake ez bawerim ew sermaya ku li ser me dimîne û em jê dicemidin me nexweş dike ne wisa? Çawa însan baş dibe dibê xwîdan dide baş dibe herareta însan zaf bilind e wexta nexweş dikeve. Wexta ku xwîdan dide herareta însan dikeve. Xwe wisa rehet dêje ez rehet bûm. Ne ku xweydan wî baş dike. Yani ew dêlê ku heraret dakeve ji ber wê yekê. Heraret dikeve erê dikeve dikeve kê dibe ji wî yekê însan dêje ez baş bûm. Ew kê demsalî ê demsalî de derbasbûna demsalî de însan dikare xwe biparêze. Ji bo ku xwe biparêze li gora germayê havayê cilê xwe biparêze yani cilê germayê laşê xwe biparêzin. Li gorî havayê em cilê xwe Em cilê xwe li gorî hilbijêrin. Ê carna mesela derve germ bû zaf qalin ew kê zaf qalin kulxekê zêde xweydan dibine. Xweydan dibine sar germ be ê dîsa nexweş bikeve. Yani mesela carna em bêjin hewaya derve baş e. Ê nava hindir wa zivistana piçekî sartir e te dî. Yani em bêjin bihara payîza biborin. Em cilê pir qalin xwe dikin, em derdikevin tavik heye, xweş e, germ e, wê carê em xwe didin. Ew jî li ser me dicemidê ne wisa ji ber vê em nexweş dikevin. Yani ne ku me xwe dan da. Yan jî em pîrek li malê paqijiyê dikin, em hemî şibaka jî vedikin. Em xwe didin. Ber bayê dikeve, ber bayê disekine zû xweydan xweydan li ser laşê însan e wexta ziwa bû herareta însan zaf dikeve. Ew jî dibe pirsgirêk. Em bêjin ne wisa mamoste. Ê baş yani enfeksiyon dema em dibêjin ya ku em di navbera hewaya sar û germ de dimînin belkî xwarina xwe em hêjê namin û yek jî Ji yekî nexweş derbasî me dibe ne wisa? Yekî nexweş de ciyê qelebalix de zû bela dibe. Bi taybetî li krêşa mamoste li polê zarokan. Di qehwe de di tiyatro de ciyê qelebalix de. Ê peki em bêjin karkerê wek me mesela mamoste te dî dibê meslek hastalıkları. Ê wek me ê wek mamosteyan û wek nizanim karê we hene karê mamosteyê me nav ciyê qelebalix de em mecbûr in em bixebitin û ew îşî berdewam in. Tu nikare bêjî ya ka ez li malê bikim yan jî ez hinek dûr bisekinim. Îmkaneke wisa jî çênabe. Ji bo ê wisa em çi tavsiye bikin yanî? Yani Yanî nexweşiyên em bêjin wek meslekî jî hûn dikarin bi nav bikin kîjan nexweşî derdikevin pêş? Ger ê meslekî gerek zaf in. Yani ê meslekî mesela ê çine karkerê komrê karkerê komrê bin erdê de gerek em van de ew ke nexweşîne keze vê dertê. Yani ji aliyê enfeksiyonê ve ez dipirsim. Mesela faranjît bi mamosteya re dibêjin derdikeve. Faranjît erê faranjît ne faranjît ne meslek hastalığı yani Piranî ji bo mamosteyan dibêjin ya öğretmen hastalığı. Öğretmen erê. Wek vertigo dibêjin spîker hastalığı. Larenjît dibe larenjît dibe erê. Berê mamoste got to ya tebeşir tozu digot. Ew dikarin seba wî sad. Niha kes wîya bikar nayne. Êdî bûne taxteyên biaqil ne wisa. Mamoste Li gor wê navên dibêjin mamosteyê baş e. Wê demê ez ê berê xwe bidim mamosteyê me. Mamoste spas dikim. Mamoste me behsa xwarina vexwarinê kir ya we got divê xwarina me rengê wê zêde bin, çeşîtê wê hebin. Em dibêjin ya gökkuşağı beslenme. Yani em hej xwarina xwe çawa bin. Ê. Keske sor renge reng. Kesk. Divê keske de hebê. Kiçik. Kesk, sor, zer. Yek jî Spî. Spî, spî zêdetir yani. Spî daha kêm ez bêjim. Ha kêm. Ew demek şînkayî çiqas zêde be? Çiqas sor be. Sor be yani dibêjin ya kirmiz mor. Mesela em bêjin turp dibêjin. Henar. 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 Tirî. Tiriyê reş. Evina da vana da çiqat tu vexwî bixwî yani vana da vitamîna dewlemendî jî zêde antioksîdanta wî jî zêde. Wana tu çiqa bixwî ew axa baş. Antansiyanîn dibêjin mesela. Astaktansin dibêjin. Van da çi zêde ne ev vana da antioksidan zêde. Gava antioksidan zêde be laşê meriva gorî parastin daha zêde ye. Wî çaxî çi dibêjin mesela me eva pêviya ye. Gotiye vîtamîna C askorbîk asît yê tiştê sor da mesela balcan da zêde ye. Bacana reş, bacana sor van da zêde ye. Tufrengî da mesela zêde zêde ye. Ama ez bêjim çi ye dîsa zêde jî yek nîne ha. Sifir e. Sifir çi ye? Yani ew zêde ya ku hûn dibêjin jî ne gayê yekî ye. Sifir pêncî, sifir şêst, şêst sifir heftê tiştê ha heye. Yani tu bêjî 1500, 1200 tiştê se tune na. Nema. Peki ev ev te dî çîlek na ji mer tînin tu frengiya dibê ê serê çiyê ne nizam tama carna bêhna bi rastî jî xweş e. Bêhna xweş e. Di wan de zêdetir nîne. 16 kîlo tu gerekî bixwî. 16 kîlo. 16 kîlo. Ez barim kesek jî nikare 16 kîlo bixwe. Niha ew jî me lêkolîn kiriye ser navneteviya tenduristî jî lêkolîn kiriye gotiye tu 2000 da xewatek hatiye çêkirinê gotiye tu 16 kîlo bixwî û çaxî tu tukirî çi hindirê wî zenk xwe bixwînî çînko dibêjin zenk em bi kurdî dibêjin zenk çînko tu bigirî hindirê wî da. Yani 16 kîlo tûfrengî çîlek divê em bixwin heya ku em hinek vîtamîn bistînin. Em vîtamîna em çi çînko gava çînko laşê me de kêm bûya em nexweş dikevin. Pergala me lewaz dibe. Em zû dibetilin ne wisa mamoste? Zû dibetilin yani meriv diweste. Yani çînko taybetî zivistanê lazim e ha yani em çiqa çînko bixwin xarin vexarina me de tiştê ez bêjim suriştî çînko lê çînko jî niha ew ji derketine yani çînko meriv dikare amade jî bistîne yê takviye ew jî hene. Taybetmendî jî xarin vexarina ew de brokolî van de çinko zêde ye. Karnibahar, brokolî dibêjin kelem. Hem vîtamîna danzdê min zêde ye van de hem jî çinko, zenk zêde ye. Piranî jî kes ji wan hez nake. Dibêjin bê nawa nexweş e bi taybetî mêr hez nake. Şorba zivistanê em dibêjin wan re. Zivistanê şorba wan tu çekî Ew gelekî yaliyê parastin da gelekî Welle mamoste îşê me jina pir zehmet e. Em çê dikin mêr naxwin. Dibêjin ev çi ya? Te dîsa çi şîv ji me re çêkirî? Nîşka bixwin. Ew jî em nibijin. Ew jî tansiyona me re berjêr dikir, kolesterol hebe, kolesterolê piştgirî dide. Lê çînko jî lazim e. Em hinek em hinek bi wan xweş bikin bila bixwin êdî. Zan fêdeya wê baş e heval bixwin yanî. Armanca me milletê me Kurd em ça piştgirî bidine wan? Yanî ew jî goşt pir hez dikin mamoste. Zivistanê qelî ye waye nizanim goştê meksûd e. Ji xwe havînî her tim li her derê. Bixwin, goşt Nav hemû xwarinê de heye. Nav malê de goşt çê nebe dibêje em îro birçî ne. Mêvanekî me hat diye îro tu goşt çê neke yê bixey. Yani yê bije ew psîkolojiya wê derûnê xira cû. Eyn wisa. Goşt neda. Sed sala bîr nake ya. Qet Dibêje goşt neda. bîr nake. Seba yê goşt jî bixwe. Divê ma ew çi xwarin bû dawa ne? Sadece goşt na. Tiştê din jî ez bêjim dewlemendiyê çi fêkî mekî zerzewat were xwarinê. Ê mamoste mesela we behsa goşt kir bi taybetî em kurdan re ez bêjim. Hem xwarinê me de goşt heye. Êdî xwarinê bê goşt ne xwarine ji xwe. Çima li gor vêna dîsa jî bê onîkiya me yan jî vîtamînê me kêm in. Wê demê di goştê me de jî vîtamîn tune. Em dikarin wisa bêjin. Bê onîkî goşta rast e zêde ye. Lê belê çima bê onîkî navbera Tirkiyeyê de mamoste ji vir e. Tiştek xeletî heye. Niha dibêje kî ez dibêjim kî 4 sidî 5 sidî dê zêdetir be nexweşî laşê meriva de kêm dibe. Navbera Tirkiyeyê de 200 e, 180 ye, 250 ye kêm e. Êje wexta tu wexta lê dinêrî tenduristiya Wezareta Tenduristî dibêje normal e. Mesela ez tu bêjim her herêma Rûs Rûsî Ûris Wendera ya jî hene herêma de dibêje kî 5 sidî zêdetir be bira. Çiqas zêde be B12 yan danzdemîn vîtamîna danzdemîn gorî nexweşî jî daha meriv kêm nexweş dikeve. Taybetî vîtamîna D Vîtamîna danzdemîn hewceyekî ew her tim eva ser sînor be yanî ser bin sînor be yan navbera sînor be ew çi pirsgirêk e. Yani ez dibêjim em ewqas goşt dixwin jî mesela. Tirê nake. Yani ji ber vê em bêjin pergala goştê me, ajalên me, heywanê me jî xerab bûye. Xerab bûye çima? Çünkü di nav her xwarina me de goşt heye lê dîsa jî ew vîtamînê me kêm derdikevin. Na ez bêjim 30 salî beriya wî mamoste tu çi gund te pez dewar Goştê wî dixwar tam hebû. Yani te mirîşk dixwar mirîşk isa bû goştê wî isa sert bû. Merva nikaribû ew. Te ji bêhna wê zanîbû şîva mala kê çi ye ne wisa mamoste. Anha kes tiştek nizane. Yani te nan dipêjand 30-40 metro welehî belkî 10 kîlometre wî gundî de non dipêjînin. Te zanîbû kî der çê dike. Bîna wî xweş. Bîna wî dihat. Suriştî bû, xozayî bû ez bêjim nada kîmyewî tê de tune bû. Vîtamîna danzemî ji niha ew heywan ajel diçe diçêre. Diçêre ka ku diçêre? Yanî ew cihê nav derdora erd erdnîgariyê de jî ew kêm bûne. Yanî daha ez bêjim mal hatine çêkirinê, xanî hatine çêkirinê, bajer hatine çêkirinê. Yanî heywanê me jî li devra tê. Berê çi bû? Hem zehmeta wî jî zêde ye. Milet nikare kes bigire wana xwayî ke tune. Ez bêjim niha tu her gundê me de Yekî ez carna dibêjim heyûn dibêje kes tune em bigirin. Xulam tune nin yani. Êdî nemane rastî kêm bûye. Mal da diman heta wana hemasa dizewicandin jî. Mesela dizem bavê min dikirin nav mala xwe de. Dizewicandin jî malek jî didayê. Berê ev tiştana çi bû? Heyûn hebû te goştê wî dixar, vîtamîna danzdemîn te hildida, te hindirê wî da çi hebî yani te dixar. Yani D vîtamînê ew guh hebû. Niha tune. Kêm e, zaf kêm e ez bêjim. Ez bin. Rast e wexta ku em vîtamîna dazdemê bi heba didin ew jî nayê mijandin yan ê ku goşta de nayê mijandin ev kê. Nav urem uremê de derbasê xwîna me nabe. Emîlî Ji ber mavê vê kêm e. yekê ji ber vê yekê Hewceyekî lazim e Derziya piranî ha derziya didin ne wisa mamoste. Derzî didin wexta ku nexweş hate ba min eger ku kêmasiya yanî di navbera 300 200 weka mamoste got ku 200 be jî ez dîsa vîtamînê 12 didime nexweşê. Yani gereke 400 û zêdetir. Zêdetir. Ji xwe piranî em kî diçin doktor direkt dibêjin vîtamîna wayî dê kêm e û derziyê wê didin me mamoste. Ez derziyê didim pêşê belê. Yani her serê ewil dibêjin her roj yek, paşê hefteyê yek, paşê mehek yek, êdî hengî me bikar anîne bawer dike. Paşê jî salê carek. Sezane siyano kobalamin. Kobalamin yani siyano kobalamin vitamina danzdemîn e. Wî tu dinêrî navenda wî ew e yani. Navenda wî ew e ew jî her dermanî de tune yani. Heneka de mesela wexta pêşniyar dike doktor pizîşk wiya gerekî siyano kobalamin tê de zêdetir ew tesîra wî zêdetir ew e. Yê dinê duxî vedixwî şeş meha ez bêjim mêrikî şeş meha derman vedixwe mamoste şeş meha dinêrî di pêvî dîsa tam nehatiye normala lêvê yani hêk kêmasî heye. Hewceyekî xêncî wî xwarin vexwarinê dinê jî bixwe yani ne em çi ye mesela em wexta xurek tê pêşiya min goşt dixwin da tiştê dinê ez bawer dikim mesela dibînim jî diçim hene xwarin vexwarin em diçin lokanta ya jî dixwin ez dinêrim kes hêşinayî nexwe ve nexwe. Wana didin aliyekî. Zerzevat naxwin goştê xwe kebabê xwarin tamam mamoste ser de şîrînayî xwarin. Ser de jî dew em vedixwin ne wisa mamoste dew jî we gotiye carek bernameyekê de dew dema bi goşt re dixwin em îlimê kêm dike em wê jî vedixwin yekcar fêde namîne. Feyde name yekemîn xwarin vexwarina xwe tu rûniştî avê saetekî 40 deqa beriyê dite ava xwe vexwî. An jî te xwarina xwe goştê nîvro xwe nonê nîvro xwe giranî saetek şûnda tu dikarî çay bixwî av vexwî van tiştana. Çima em bêjin safra lê ez dibêjim eva zirav. Zirav tiştekî gelek girîng e safra. Wa zirarê de dibêje xulî çi dibe, herî çi dibe. Paşê ewa dibe kevir. Çima? Em ser xwarin vexwarinê hema ser avê vedixwin, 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 vedixwin. Çima ev mesela te proteîn xar, goşt xar we hêzma meriva çi dibe? Hender hûrê meriva di berdewam dike. Nek devê meriva berdewam dike. Hûr de berjêr dibe çe rovî. Roviyê çe kasî kolesîstokîn hormon ev dibe. Paşê derbazî sekretîn dibe wa dixe piçkekî bazîk dike ema ser diçe wa. Proelastaz elastaz. Eger tu avê vexwe ev tev li hev be safra Ez dibêjim ev tam peyvirdara xwe nake. Pirsgirêk çi dibe? Ya jî te nan xar, ser de avê zêdetir xar, goşt birincekê xar. Wî çaxê hêzma meriva dev de bû çû mêde de hûrê meriva de tiştekî nabe derbazî roviya dibe roviya dibêjim vena porta diçe gezeba reş li glukoz glikojen tê çêkirinê hewce dibe wir de. Wî çaxê ew glukozê transporter dibêjin dikişîne taşıyıcı dibêjin ewa heta yekemîn, duyemîn, siyemîn, çaremîn ema se diçe pêncemîn. Wî çaxî pirsgirêk çêdibe yanî seba wî em gerekê avê van hêzma me yê rehet laşê me de çêbe nexweşî çê nebin zêde em daha rehet jiyana xwe berdewam bikin hewceyekê em avê ya pêşê bixwin ya paş saetek şûnda bixwin çay jî sane. Ema em sa nînin. Şîrînayî ez bêjim tiştê tatlı dibêjin şîrînayî jî tu gerek hewce zikê birçî vexwî bixwî. Çima? De eger têr xar mamoste zane ewa ewa çi dike? Glukoza meriva, şekerê meriva zêde dike. Ema se zêde dike, zêde dike. Hem kilo digire, hem jî peşerojê de nexweşî çêdibe laşê meriva. Hem jî çi dibe? Alerjî laşê meriva de çêdibe. Yani kezeba reşî yaliyê dombûn, rûngirtinê jî pirsgirêk heye. Ha, ya ez bêjim kezeba meriva gara don girt, rûn girt ew jî pirsgirêk e. Meriv pêşkira wî negire ew jî peşerojê de nexweşî çê dibe. Nexweşî derdikeve. Ê ji vir pê de temama xwarin û vexwarina xwe xwar em hin jî hebin baldar bin dê baş Avê pêşê yan piştî beriya non saetek şûnde ya jî saetek piştî non xwarin. Yani bi xwarinê re em vene xwe. Taştê. Taştê derxe. Di firavînê û şîrvê de em piştî bi saetekê. Wala em qet kurd îdare nakin hê jî xwarin li ber me em çay pê dixwin mamoste. Em ji çay. hez dikin em bêjin. Çandek sa hatê holê. Erê êdî bûye çand. Em nikarin bigirin. Bigirin ew nê mey re bêje mamoste çi dibêje ya. Na walla bê çayê ez nikarim em îdare nakin çayê diserifînê dibêjin ji me re ji ber wê hê jî xwarin li ber me em çaya xwe hazir dikin. Ê baş em straneke guhdarî bikin niha milet belkî çaya xwe divexwe ser taştê. Ê straneke xweş em berdewam bikin. Dilbera rojê rojê were ciwînê Dilê min birîndar e tu bikewînê Dilbera rojê rojê were ciwînê Dilê min birîndar e tu bikewînê Dilberê lê esmerê lê Dilberê lê çavreşê lê Dilberê lê esmerê lê Dilberê lê çavreşê lê Bawer bike dilê reben bê te şikestî Jiyanam pûç û ziwa can pey te ketî. Bawer ke dilê reben bê te şikestî. Jiyanam pûç û ziwa can pey te ketî. Dilberê lê esmerê lê. Dilberê lê çavreşê lê. Dilberê lê esmerê lê. Dilberê lê çavreşê lê. Jiyana dûrî çavan jiyanekî reş Dilê min kiriye dawê min kiriye serxweş Jiyana dûr û çavan jiyanekî reş Dilê min kiriye dawê min kiriye serxweş Dilberê lê esmerê lê Dilberê lê çavreşê lê Dilberê lê esmerê lê Dilberê lê çavreşê lê Dilbera rojê rojê me qey tu nayê Evîna dilê min ez kirme belayê Dilbera rojê rojê me qey tu nayê Evîna dilê min ez kirme belayê Dilberê lê esmerê lê Dilberê lê çavreşê lê Dilberê lê esmerê lê Dilberê lê çavreşê lê. Ê baş e ji bo hemû çavreşan em bêjin bila here dengê te li dinê bê. Em spas dikin saeta te xweş belê îro jî em bi ser mijarê hêja diaxivin helbet derbarê vê mijarê de pirsê we gelek hatine lê dîsa hûn dikarin binivîsin heta ji destê me re ez ê ji mamosteyê me bipirsim 0506 657 53 62 bi vê nimrê hûn dikarin ji min re binivîsin hem muzîkeke xweş em guhdar dikin ji dengê Emrullah Manas û hem jî li ser mijarên hêja em diaxivin. Em ê dîsa berdewam bikin. Mamoste ez bi çend peyama berdewam bikim. Ê ku we dibîne em bêjin gelek pirs pirsîne. Ji ber vê yekê jî ez dixwazim bi pirsa hinekî em berdewam bikin. Merheba dibêje ji Tokatê ez dinivîsim. Silava ji mamoste Xalid re dişînim. Zarokeke min heye 5 salî ye. Ez çi xwarinê didimê de jî kîlo nastîne û her tim vedirişê. Gelo ji bê vê ji bo vê hûn çi dibêjin? Ez zorê bidimê de baş e yan na? Ew meriv tabî lêkolîn bike gelo dibine doktor pizîşka çima vedireşe 5 salî ye an du jî yani tabî fîtoterapiyê de tiştekî 4 salî zêdetir be meriv dikare tişta pêşniyar bike. Vereşandinê de yani wiya meriv. Binsaziyoy bingeho çi ye? Hinek wiya ew bike. Xwarin vexwarin çi didê? Hine tişt hene mesela ez bêjim tu ciçî marketekî distînî didî zar dixwazin. Wana wexta dixwin ewa gelekî tişt abû cûbir dibêjin ya. Ev gelekî yan taybetî zaroka de ev tişta zaf heye. Wan da tiştekî daha hêsan bêjin. Nav eva hinekî gelemperî jî bîye. Leymûn nane dibêjin ya. Wiya da mesela taştê beriya taştêya xwe yan jî beriya taştê. Taştê piştekî xwarin bidê bira bixwe. Pişt re mesela şorbe dikare bidê. Şorbê ez bêjim nîska. Em dikarin wiya pêşniyar bikin sibê zû. Zarê eger sibê zû dixwin vedireşin wan re şorbe pêşî meriv dikare. Yan jî şorbê ew bi şîr hatine çêkirinê. Wan jî dikarî yê birinca bi şîr tê çêkirinê. Wana jî dikarin pêşniyar bikin. Yani tiştekî ji wek şorbe em bêjin. Wek wek şorbe. Wek şorbe. Pişt re ev tiştê marketa distînin ev qedexe ye. Hewceyekê wê demê de bira tişte nede wan. Xêncî wan jî xurek, taybetî xurek. Nek ez bêjim pîza van tiştana bira venexwe, nexwe jî. Û çaxê hêdê kola tiştê asît zêde hebin bira wana qedexe bike. Wana jî nedê. Taybetî dîsa zerzevat dikare bidê. Zikê birçî bira tiştê ez bêjim asît qet venexwe. Û çaxê ez her tim her tim ew baş be. İnşallah em bêjin. Ê baş e mamoste pirseke dî em berdewam bikin. Merheba ez heftê salî me. Berê dibêje min pir ez dimeşîm dimeşîm û birê ve diçûm. Lê ev çar sal in ez her roj tenê 20,000 gav davêjim. Mamoste ez vê berdewam bikim ya na yek jî dibêje hingivê xwezayî ê doğal ji bo nexweşên şekir dibêjin baş e. Gelo li ser vê hûn dikarin çi bêjin? Yani ez ha bêjim hingiv da li gorî cudatkirina hingiv wexta tu hingiv dixwî ewa fruktoz fruktoz dizvere fruktoz altı fosfat em dibêjin. Li ser kezeba reş li ser xwe çi dibe metabolîze dibe. Wî çaxî tev li xûn dibe. Yani tu şekir bixwî ewa qedera du saet sê saeta de hema se hêzma û çê dibe pergala wî rêya wî dirêj e. Ama te hingiv xwar rê te ise kine tiştekî zaf rind e yani ez bêjim kî fruktoz ne glukoz e. Fruktoz dibêjim fekê şekerê fekê ye. Ama zêde nexwe hingik bixwe hingiv. Yani te dî hinek hingiv heye dibêje ji bo nexweşên diyabetî ye. Ew rast e tiştek wisa heye yani. Hingivê çiya nav kevira da. Yani nek şekir tê de tevkirin. Hingivê biyanî ez dibêjim. Ew nek şekirê merva zêde dike. Ama zêde bixwî ew cisa zêde dike. Yani her tiştekî qerara wê divê bidin. Qerara wî dem dem. Yani dengeya wî. Bidî ew hevsengî ew ça dibe. Wî jî şerbetî gerek bixwe yani. Nek hingivê ama qurtikî bixwî. Yani hey jî hebî. Dikare bixwe. Ama hindik. Hey ji wê hebe em bêjin. Belê. Mamoste merheba dibêje sala ya xiyar, lîmon û pul bîber êvara dibêjin bixwin hûn hûn ê kîlo bidin. Ev rast e yan na? Li taybetî zaten detoksikasyon em dibêjin. Li detoksikasyon çi ye? Tiştekî dikeve laşê meriva eva bê zerar tê kirinê. Bê zerar dibe eva dibe îtirah tê avîtinê. Û ya de dibêjin detoksikasyon. Detoksiye yani çi ye? Zerara kezeba meriva wa pakiş dike dawêje. Mesela leymûn jî yek yekemîn ew jî eynî wisa ne. Ya filfil dîsa asan e. Rezyanik dîsa asan e. Ev dibêjin evna kezeba meriva pakiş dikin. Gava kezeba meriva pakiş kirin meriv daha rehet radizê jî. Baş e inşallah şîfa bê ji wan re mamoste. Merheba. Bextenûz yek jî. Badanûs. Bextenûs, leymûn, av, artişok. Engîna artişok, engînar. Engînar. Ava engînar yani. Yani ewna paqij dike kîlo nastê. Ne her Erê, insan yani yê kîlo çi bike? bistîne. Hevde hev bextenûz, maydanoz. Îskanekî avê, leymûnekî avayî bigveşe, artişok jî nîv îskan artişok tev hev ke. Tev ke bira nav blenderê de du deqa derbas bike. Pişt re sibê zû zikê birçî viya, viya da zikê birçiyê bikar bîne. Avayî vexwe, Pişt re jî posayê vexwe nîv saetî şûn de dikare taştê xwe bixwe. 15 roja berdewam bike. Pênc roja heftekî navber bide, 15 roja daha. Yanî serî de heta binî de mehek devam bike. Şeş meha carekî lazimekî viya meriv bike. İnşallah em bêjin wê demê. Zanî ewa pergala gezeba reş carekî paxiş dike. Em jî rûyê wan daha bedew dibin. Yani rûyê wan jî xweşik dike. Toksîna davêjine devra pişt wan de em bijin carna sivîlce ev çi çêdibin, xûn, rûn, don çêdibe. Piştre ji hêdî hêdî ema detoksikasyon çêbû sivik dibe naweste. Yani merivekî pir biweste mamoste biz rind zane meriv çiqa biweste kezeba meriva da pirsgirêk heye an rovî da en kezeb da. Yani Taybetî jî ew jî kezeba reş. belirtiyeke ne wisa mamoste. Erê, Ew erê. betilandin Nîşaniyelê nîşaniyeke. Li ser tibbê de ji nîşanyenê de dibêje ki Rast e. nexweşê kronîk da dibêje zêde westandin, betlanî. Mesela ez bêjim ya dibêje ez nikarim bigerim. Dikevime kolana carekî diçim diwestim. Yani ez êvarê non dixwim hema xeya min tê ez radizêmê. Hema riyêra xwe de radizêmê. Pirsgirêk heye. Ha lor pirsgirêk heye. Pirsgirêk heye. Hewceyeke here ultrasyonê kezeba xwe nê reş nîşan de gelo çi ye don girtiye rûn girtiye an na. Yani zêdetir jî ew nê goşt zêde goşt dixwin. Mesela çitê ez bijim sürüştî xozayî ya da zerzevat nexwin. Wan da taybetmendî ev rûn zêde ye. Yani kezeba reş rûn don çê dibe ha. Sa. Yani divê hej wê hebin wê Heta demê. siyemîn bak grade yekemîn, duyemîn, siyemîn şûn da pirsgirêk çê dibe. Divê însan baldar bin wê demê em bêjin. Baldar dibe heta çiçe sîrozî yani mesela wiya da jî baldarî neke neçe heta sîrozî çiçe yani. Ê xwedê wan bihefzêne. Berê bîstik berê me behsa zarokê pênc salî kir ya mamoste dibêje me got çorba bidin. Dibêje ez çorba jî didim dîse vedirşê û ez li Tokatê zewicî me hewcê ez çi bikim ez nema zanim tavsiye hûn çi dikin ê mamoste got heya ji destê were hûn bibin doktor jî baş e. Çinko. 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 Yani ez dîse jî dibêjim bila bin kontrola Bin doktorekî doktora da baştir dibe. Doktor ev çinko zaten mamoste ze çinko bi kar tînin ew dikin. Çinko henekî Ew dike zanî li roviya meriva hevsengî çê dike. Yani çînko jî wexta tu yewne vedireşin çînko jî pêşniyar dikin. İnşallah em bêjin. Merheba mamoste dibêje her serê şeveqê ez sîrekê û lîmonekê bi hev re hûr dikim û birçî ez dixwim gelo ev zirarê didê yan fêdeyê wê çi ne hûn dikarin mamoste behs bikin. Mehekî zêdetir nake mehekî Berdewam bike mehek şûnda wî çaxê pirsgirêk çêdibe. Ha yanî mehekê navber bidê. Nav tabii mehekî ya sê meha carek dikare bike. Ama salê danzdeh meha çek ewa pirsgirêk e. Belê mamoste. Wî çaxê hûr da zirarê dide hûr hûrê merivan. Wê demê bila hêjî hebên bêjin ne wisa. Ê baş e. Ez ji mamosteyê me vêna bipirsim. Merheba mamoste dibêje ez her sal bi şewbê dikevim û ez zû jî rehet nabim. Ez îlaca jî dixwim, diçim cem doktor jî. Lê şewba min pir nêzî mehekê berdewam dike. Kuxuka min jî gelekî dimîne. Ji bo vê hûn karin çi bêjin gotiye. Vêget kêmasiya vîtamîn D. Vîtamîn D de wisa zû zû nexweş dikevin. Û vîtamîna B duwazdehemîn. Bira lê birin, bira here doktor tahlîla xwe bike. Û bira xwe biparêze, sar û germe laşê xwe miqate be. Bira av zav bixwe. Av gelek baş e ne mamoste. Aşiya aşiya ew kê grîba demsalî bira li xwe de. Her salî bira li xwe de. Peki mamoste em bêjin biparêzin. Mesela we got ya D vîtamînî ez barim şaşiyek di nav millet de heye ez jî paşî vê hîn bûm. Mam doktor D vîtamînî didin me em bi avê vedixwin wek em bêjin van îlacên din van dermanên din. Lê dibêjin di nav yaxê de hewceyê werê Nav rûnê de. vexwarin. Wisa hûn ser vê hûn karin çi bêjin? Di nav ew kê de mamoste jî baş zane çêtir zane heta yani ew ke di nav A vîtamînî, D vîtamînî, E vîtamînî û K vîtamînî di nav rûnê de dihelin. Wexta dihelin derbasê xwînê dibin. Peki ji bo omega 3 jî heman tişt tê gotin. Ew rast e. Omega 3 jî divê em wisa bixwin mamoste. Mesela em diçin vayên hazir distînin. Beriya razanê. Yani dîse bi dîse bi rûnê em bixwin mamoste. Omega omega beriya du saet beriya razanê tu bixwî heta sibê tê razê. Eger tu bi rû bixwî gorî Nava rojê ji xewa te wê werê mamoste. Xew zêde nayê. Eger ew nê xewan de pirsgirêk hebe, hewceyek beriya du saet razanê omega vexwe. Omega vexwe. Û çaxê heta sibê radizê. Yani ez tiştekî sa ji bêjim ha gelî me xewat xew civaka me miletê me de zaf heye. Omega 3 wara baş te got. Pirsgirêka razanê ez barim dibêjin magnezyum kêm e. Ne wisa ev ev ez dibêjim ya her sal tiştek populer dibe. Yanî van dema magnezyum jî em li Instagramê dimeyzênin, medyaya civak dimeyzênin ew derdikeve pêşiya me. Yanî bi rastî tiştek wisa heye mamoste dema xewa me pirsgirêk bê magnezyum baş e. Magnezyum heye. Magnezyum rehet laşê meriva rehet dike êşa meriva çênabe seba wî tu rehet radizî. Yanî yekî ez bêjim raçikê wan, milê wan, singê wan dêşê, pê wan dêşê. Wana tu magnezyum dibêjin wexta tahlîl dike, lêkolîn dike laboratuvar de magnezyum kêm tê. Magnezyum pêşniyar dike. Magnezyum tiştekî rind e. Ew jî yanî notanî antioksidan ew dike, tevgerî dike laşê meriva de. Mîneralek herî mezin e ha. Nota ez bêjim çinko ye. Nota selenyum ye. Hewceyekî magnezyuma meriva normal be. Eger nebe tu nikarî tu şopelî vedî nav avê de herî magnezyum de kêm be tu nikarî merivê bixenqe. Hewceye laşê meriva magnezyum normal be. Magnezyum ser wî dem dem meriv gerek magnezyum jî hilde. Yani car cara em herin kontrol bikin değerê xwe, vîtamînê xwe. Li gor wê ne? Tu bêjî xewa tê re xewa meriva têkilî heye yani sedî na. 50%, 30%, 40% tiştek sa. Tesîreke wisa kêm dike. Têkilî wê heye yani. Kêmasiya magnezyum de zû insan diweste, disa zû diweste. Yani we got di vîtamîna D'yê de jî em zû diwestin û di magnezyumê de jî em wa tevlî hev nekin. Danzdemîn D Magnezyum. Ev sê heta ez bêjim mamoste jî bakir ew paxira merva laşê merva da pakir kêm be jî ew jî dîsa pirsgirêk çê dibe ha yani. Yani wê demê divên bi hûrgulî wek vîtamîna xwe diyar bikin, kontrol bikin û li gor wêna jî êdî doktor kîjan da me em ê wêna bikar bînin. Yani em ez ez berê neçin nebêjin mesela îro em bêjin ê ku li me guhdarî dike bêjin a ez dibetilim wê demê serim magnezyum bikirim wê demê serim D vîtamîn bikirim. Na, herin kontrola xwe bikin, tehlîlê xwe bidin. Em her tim di heme bername em di heme bernameya de dibêjin ya mamoste em rê nîşan didin, em belkî tênin bîra we, belkî îşaretê wê nîşaneyê wê nîşan didin. Lê dîsa jî herin doktorekî baş dibe em bêjin. Ê baş e mamoste merheba mamoste gotiye ji bo roviyê me baştir bixebitin çi lazim e em çi bixwin? Evkê fiyekî bira zav bixwin, bira evkê ku posa dihêlin. Wexta mesela xiyara wexta evkê mesela sêva bira qaçilê ne evk neke. Neqeşêrin. Neqeşêrin erê. Tiştek posayê bixwe. Probiyotik mamoste goye. Laşê meriva da probiyotik. Probiyotik prebiyotik mast bira bixwe. Prebiyotik probiyotik. Probiyotik. Ew ji hev cuda ne ne? Cuda ne. Ema hewce ne. Gava tenê me çi got mamoste jî got. Antîbiyotîkekî te xar laşê nexweşî. Antîbiyotîk çi kir? Laşê meriva roviyê meriva da zêdetir tesîra neynî ser roviya çê dike. Wexta probiyotîk, prebiyotîk ew dibêjin hindirê roviya mîkrobiyata xirab kir wê çaxê çi dibe derbazî be. Mêrikî dibe qebzetî. Yanî tu wan da lêkolîn bikî qebzetî seba wî hewceyekî mamoste gava dinê got fekiyê buxî zêdetir dewlemendî fekî buxî hem zêdetir jî tiştê mesela qebzetiyê zêde dikin mûz mûz jî vana nexwî. Patat, mûz ne wisa mamoste. Vana kêm bikî nan teqez ar nan vana kêm bikî yanî qebzetiyê de yanî gluten tu laşê xwe de derxî Zaten qebzetî nav holê derdikeve. Ew gluten jî van demên salên dawî. Wexta bixwin baş e. Fakat nanê vêga nanê evkê Yani wekî her tiştî vîtamîna wê jî kêm bûye. Ne baş e. Ew derxistine, kepega jê derxistine ne baş e. Ne baş e berê. Em pê qaz dikevin. Devê dikenî dibêjin ev mesela wî ew gelek rezyanik rezene. Ew jî laşê gorê roviyê merva gelek baş e sa bêjim. Artîşok me gava dinê got ev zaf ev zaf rind e. Gezgez gezgezoke ya. Wek çay em bana bikar bînin. Çay çay dixwin ve dixwin. Ewna hindirê wan da prebiyotîk probiyotîk hene. Ew jî tabii gava dinê me hîro. Hîro behsa hîro kir hîro. Mesela dostê roviyan e. Tu çika hîro korek mega da hîro hebe ew baştir dibe. Yani hîrogê jî koka mesela tiştekî ha fîtoterapî de heye dibêjî koka hîro jî zef rind e. Ew jî me kokê re jî rind e. Mesela li aliyê me mamoste hîro jî û pelê wê jî dikin pirax. Mesela li aliyê me pir heye em dixwin. Ez barim wê demê fêdeyeke baş li me dike înşallah. Baş dike. Gelek baş dike. Ê baş e mamoste ez pirseke dî berdewam bikim. Merheba Nursel Uğur ji Yüksekova şandiye mamoste dibêje xwîna min her tim kêm e. Mamoste jî îlaca xwînê daye min lê dema ez dixwim dilê min pir bêdixele ez rehetsiz dibim. Hûn ê çi tavsiye bikin? Bira bi esîra bixwe evkê bi meyve sûyî. Bi meyve sûyê wê demê înşallah fêde lê bike. Pişta ne xwîrînî pişta xwarinê bi saetek an du saeta bixwe. Wisa ez dibêm. Yani bi xwîrînî em bixwin dilê me ji ber wê lê dikeve. Erê. Bêhna wê jî qet nexweş e mamoste wisa bêhna demir ciyê tê bi rastî jî. Bira bi meyve sûyê re bi asît. Mamoste goya yê fêkiya ava fêkiya. Ava fêkiya nek yê amade hazir ha. Em li malê çêkin. Malê çêkin bi lêmûna. Bûya vexwe. Ê baş e. Reyyan ji min re peyam şandiye. Biraziya min Biraziya min ji min re peyam şandiye Reyyan mala te ava dibêje her hefte em li we temaşe dikin ez têm destê te me ti kes temaş dikim gotiye wey ser sera ser çava jî têm rûyê te ji bo hemû kesî jî silavê xwe dişiyênim ew jî li me temaşe dikin mamoste car cara silava dixwazin. Merheba xwişka Edîbe dibêje ji Xalid Xoce tu dikarê bipirsê çokê min pir diêşin gelo çi tavsiye dikê? Cihayê penceşêr. Testere dişli aslan pençesi. İnşallah sudê bide wan. Dikarin pêşniyar bikin. Şîlan, gezgesk wana qedera dê heft şîlana bira bikelîne heft deqa. Ser de jî gezgesk qevşekî qevdekî gezgesk têxe nav sê deqa daha bikelîne. Pişt re veqetîne avayê vexwe. Rojê sê cara. Yek jî hewcekî kolojen. Ez bijim kolojen bigre vexwe kolojen jî Serûpî de. Serûpî de. Serûpî nefsa. Ji xwe li herêmê jî pir tê xwarin. Erê pir tê Serûpî yani ez bijim heftê de hewce em sê cara sê roje em serûpê bixwin. Heftê sê cara mamoste. Ê ku wek me hez nakin em çawa bikin mamoste? Çaxê em ê yê amade hene. Kolojenê amade hene. Dibêjin kolojena herî zêde. Yekemîn tîp yê siyemîn Daltona wî jî berjêr be. 2000 berjêrtir. Çima dibêjin eva dikeve biyo laşê meriva biyo feydekirin dibêjin we re. Û daha zêde ye. Gava tu Daltonayî mezin bû li bi gorî laşê meriva feydekirin kêm dibe. Mamoste dibêjin kolojena herî zêde di bacanê sor de heye rast e? Wan da Lêkolînek wisa hatiye kirin lê dibêjin bacanê sor de kolajen heye pir e. Kolajen ez bêjim hinek kêm in. Taybetî kolajen proteîn e. Yani proteinekî ez bijim tîpe cuda ye yani kolajen ew jî protein e. Gava dinê me ça go hindirê ew mesî rûnê mesî ne wir de ji mesela hem protein hem hem esansiyel heye. Laşê meriva viya sentez nake. Hewcekî tu devra de bixwî. Yani laşê me de oleik asit tune, linoik asit, linoleik asit tune. Omega 3 ya 6 ya 8 ne em dibêjin. Vana de evna tune laşê me ser viya enzim tune me da. Eger enzim hebya Me nek hewce bû em bixwerana. Mesela ev vîtamîna C ji sene. D-glukonolakton oksîdaz enzîm em dibêjin. Ew laşê meriva de neyê sentezkirin. Seba wî em hewce em bixwin, em nexwin mehek çûnda em ê bimirin. Ev teqez ha. Yani tu C ev hatiye lêkolîn kirinê. Yani mehek C vîtamînî mehekî nexweribe meriv dimire. Yani ew qasî ew qasî giring e. Tabii di her tiştî de heye. Xwîn ji meriv diherike. Xwîn diherike. Wê demê em qîmetê vîtamîna C bi taybetî lîmonê zanibin ne wisa Emrullah. Emrullah vîtamînê te çawa ne nizanim. Dengê te xweş e. İnşallah vîtamînê te baş bin. Ê wê demê em stranekê guhdarî bikin. Baş qeyd bin ya. Mamosta meriv testekî bike. Emrullah tiştek bibe mamosteyê me em her ne ba ji vir şûn demê wisa ne mamoste. Allah hat bira. Erê Emrullah her tim temaşevan ji mir çi dinivîsan te dê li ser bernameyê jî me diceribandin tiştê ku mamoste çêdikir. Digot tu qet nexweş nakevê çünkü doktorê te yê taybet heye. Ya min got wala rast e mala wî ava lê em jî nexweş dikevin yanî. Carna dikevin. Carna dikevin e. Min xwe ra negirt geriyam bi şev û rojan Min xwe ra negirt geriyam nava nîgaşan Rihê min tenik bûye yarê dilê min dişewite yar. Rihê min tenik bûye yarê Dilê min dişewite yar Çawa bêjim nizanim Hez dikim ji te çîçeka çolê. Çawa bêjim nizanim hezkirina Mem û Zînê. Çawa bêjim nizanim weka rojekê Newrozê. Çawa bêjim nizanim hez dikim ji te çîçeka çolê. Çawa bêjim nizanim hezkirina Mem û Zînê. Çawa bêjim nizanim weka rojekê Newrozê. Mereman bike biharan berf û baranan Mereman bike hevalan çol û newalan Rihê min tenik bûye yarê Dilê min dişewite yar Rihê min tenik bûye yarê Dilê min dişewite yar Çawa bêjim nizanim Hez dikim ji te çîçeka çolê Çawa bêjim nizanim Hezkirina Mem û Zîn Çawa bêjim Nizanim weka rojekê Newrozê Çawa bêjim nizanim Ez dikim ji te çîçeka çolê Çawa bêjim nizanim Hezkirina Mem û Zînê Çawa bêjim Nizanim weka rojekê Newrozê. Dengê te her li dinê bê. Hezkirin jî hêza me zêde dike ne wisa mamoste? Ew jî wisa hêstê me xweş dike, baş dike, neyîniyê nake ne wisa? Ev gorî nexweşiya re muzîk mamoste zane terapî ye. Rast e. Nojdarî ye. Ew jî yanî her çiqas nojdar re. Her çiqas em bêjin laşê me nojdar wê bijîşkê wê hebin, ew muzîk jî ew gotin jî tesîr li ser hêstê me, duyguyê me dike ne wisa? Ew jî tedaviyeke ez bawer dikim. Spas dikin Emrullah mala te ava. Tedavî nojdarî heye zaten. Neyse bi vê şeklê êdî tedavî jî tên kirin. Tedaviya muzîkê li Hacettepe'yê ez bawer im dest pê kiribûn wisa mamoste nexweşxana Hacettepe'yê heye ez niha taxmîna min. Ji mamosteyê me Tarik ez bipirsim. Mamoste niha te dî zistana û havîna havîna em ji germa nikarin razin zistana jî ji serma em nikarin em razin. Yanî têkiliya wê û enfeksiyona bi hev re heye an jî xwarin û vexwarina me tesîr li ser dike. Ev mesela me xewê em ê çawa çareser bikin? Wext xewê de wexta yani em ê çawa razî ne mesela tevsa pirsê. Yani pirsgirêka xewê em ê çawa çareser bikin? Gerek em zav denek nemînin. Yani zav ekê wextê xwe de razîn, wextê xwe de razîn şiyar bin. Saet daha de ger em razîn heya wexta tav derket em rabin. Yani beriya ku tav derket em rabin. Ew ki vê çaxê em ê Ji xwe heya saet hema bêje heştan jî dinya hê tarî ye êdî ne wisa mamoste. Divê wan saetan em şiyar bibin. Yani gerek em heft heşt saet em razîn. Herî zêde çend saet baş in mamoste? Heft an heşt. Heft an heşt. Baş e yani. En kêm şeş saet gerek em razîn. Standarta wê ew qas. Di saet daha de navbera saet daha de navbera saet daha şev dehê şevê haya du du ekê navbera deh û du dua de bêtir insan rehet dibe. Laşê insan zêdetir rehet dibe. Ew dibêjin ya Xwana remî. Çi dibêjin mamoste mutluluk hormonu? Serotonin. Serotonin ya kêfxweşiyê. Wê an saeta derdikeve ne wisa mamoste? İnsan zêdetir rehet dibe. Bedena insan zêdetir rehet dibe û xwana nîvroyê de. Nîvroyê de dîsa Xewa nîvro sinete jî ez bawerim. Ew jî insana baş dike yanî. Pekî têkiliya xwarin û vexwarina me ya li ser xewê heye mamoste em bêjin? Ew jî heye wexta ku însan çay, qehwe bi xwe beriya xwarinê xwe wayî diçe. Xwe wayî namîne yanî. Ji ber kafeîna di nav de. Ji ber kafeîna erê. Dibêjin nav sêvê de jî pir zêde heye. Rast e sêv jî xewa me vedike. Rast e mamoste? Mamoste zane ez ez Guarana. Mamoste got guarana. Guarana kafeîn heye. Kafeîn. Navê guarana ew xeya meriva re direvîne. Hewceyekî mamoste got çawa xwe çawa xwe tê bi ro vexwî yanî êvarê jî beriya saet heşta da gerek tu qedexe xilas kî. Biqedînî çawa xwe yanî mast bixwî ev tişta xeya meriva tînin baştir e. Em taybetî jî em giha pincar jî Beybûn. Rast e, we berî ji bas kir. Berî Melisa. Melisa jî we got. Melisa lîst dibêjin. Melisa jî gelek ew laşê meriva nerm dike, rehet dike. Mejiyê meriva rehet dike. Hem wan hormona sentezkirin dike re laşê meriva da. Tu we dixwî saetek şûnde xewa te tê heta sibê radizê. Yani em bêjin wê demê dema însanek dilê wa çû çayê, bêyî ku çaya em bêjin reş vexwê, yek melîsa yan jî yek beybûnê vexwê, ê ku pirsgirêkê xewê hebê bi taybetî baştir dibe ne? Rojekî melîsa, rojekî beybûn. Yani papatya. Yani yek ji wana cuda cuda vexwê baş dibe. Baştir dibe hem daha rind ev dibe laşê wan jî rehet dibe. Hewceyekî qehwe eger buxe rojê bi ro buxe. Qehwê yani nek ew şekir tev neke ew ji rind e yani. Mamoste mesela nava rojê de hin heval hene pir zêde qehwê vedixwin. Ev jî piştî demekê bawer dikim pirsgirêka derdixin. Ji xwe ev qehweya fîltre jî piçek tarî ye hûn zanin hinek jî êdî milet pir bêtir wêna dixwe û bê şekir e ji xwe. Li gor we neyîniyê wê zêde ne em bêjin fincanek du fincan çiqas? Zaf zêde ye. Yani em bêjin rêjeya wê sınırê wê divê çi bê? Rojê tek carek. Îskanek. Yani fincanekî qehwe tu bixwî ew gorî laşê meriva guarana dibêjin wana zaten têr dike ewa. Zêde bixwî ewa xewa meriva direvîne. Yani mesela tu tê herî cikî rêvî erebe bajoyî. Tu karî wî çaxî bixwî. Yani ji bo ku xewa te newê. Lê belê mast, qatix, şîr, penêr van yani zêdetir jî şîr qatix vana kêm bikî. Yani wexta rêva çûyî şê te karê te hebe. Ajotvan. Yani ji bo ku xew nekeve ser çavê te. Xew meriva were tiştekî tehlûke çêdibe ya. Xwedenekî qeza dibe. Qeza çêdibe. Seba wî jî mesela li Europin em dibêjin Ewropayê welatê Ewropayê Bi ro ev nê kar dikin wan ra qatix mast nadinê zêde. Çima wexta we xewa wan bira neyîne. Ji bo ku di xew vê neçin. Xewa wan neçin. Ê mamoste qehweya Türk kahvesi em dibêjin ya qehweya Tirkan ez bêjim ya da ya Tirkî. Li gor wê ew ya di nava wê de ew çi bêjim êdî etken madde ez bêjim û a filtre kafe. Ew kafeîn orana wê çawa ye? Ez nizanim yani orana wê nizanim. Mamoste ez bêjim sedî zêdetir be pirsgirêk e. Yani tedî fincana wê biçûçke jî fincanek jî dîse etkiyê didê yanî. Milîlitre dibêjin. Sed milîlitre çiqa ew e. Yani ez bêjim zaf kêm e. Yani tiştek nabe wê demê em. Nabe. Fincanek yan jî du fincan. Mesela du sudî zêdetir bî û çaxî pirsgirêk çêdibe. Yani guarana ez dibêjim. Guarana yani maddeya di nav de ya qehwe bi xwe ye? Maddeya nav de ne. Guarana ewa xeya merva direvîne. Ewa ew jî Sed mîkro ya jî sed mîlîm zêdetir nebe bira. Yanî gava zêde bû ewa pirsgirêk e. Yanî mêrikî sibê zû heta êvarê rojê pênc qehwe dixwe îskana ew jî pirsgirêk çêdibe yanî peşa rojê de. Xewa wî daha dibe kronîk. Xew nayê yanî dibêje mamoste ez heta sibê ranazêm. Ez çi jî dikim nikarim. Em dev ji qehwê berdê bila hevalê me yê ku ji qehwê pir hez dikin. Ez bawerim peyama me çû. Yek Emrullah yek jî hevalek me Necla heye. Her serê sibê bê qehwe nikarê. Dengê min jî dikê. Rojê carek sibê. Sibê zû. Sibê zû fincanek. Ne wisa wisa qedehek mezin jî nayê yanî ez bawerim. Canê dixwaze yanî biraz zêde nebe ya. Bila kêm bê. Ne wisa peyama min hat ez bawerim. Niha dengê wê tê min. Baştir dibe ez dibêjim kêm bike. Ê baş e mamoste em hinek ji ser xwarin û vexwarinê bisekinin. Me behsa xwarin û vexwarinê nekir. Yanî xwarina ku em li malê çêdikin. Rûnê wê, xwêya wê, em hê jî çi hebin. Zivistanê bila xwarinê me çawa bin û havînê em mesela dibêjin bila şebeş hebe havînê besî me ye. Ê zivistanê şebeş me dicemidînê, têr nake, em pê têr nabin. Li gor wê em çi bikin? Hej kîjan xwarina? Zivistanê taybetî şorbe esasî ye. Mesela havînê tu dikarî şorbe zêde venexwî ema zivistanê êvarê dest pê kir ya ji nîvro şorbek. Şorbe leymûn dîsa bigivêşî têxî nav lê bi xoy xoy kêm kî yanî hewceyekî yanî xoy tu çi qad laşê xwe de zêde bikî ew hem nexweşî ye hem jî tiştekî rin ne yanî pişikê ya ez bêjim tu çiqa ew bikî gurçik gurçikê re dijminê gurçikê em bizanin kî xwe ye. Yani tu çiqa tu her lêkolîner bêşê wan ez bêjim nefrologa bipirsî ewna dibêjin jiyana xwe de xoy derx. Taybetî kêm. Xwarina kelê jî yanî zêde nayê xwarin lê dibêjin nan bi xwe xwê bi mane li gor wê em orana wê na hê jî hebin ne wisa. Yani çi ye oran gorî meriva diguhere yani tu ya yekî mesela mêvanê te hat te xoy xistê şor bû ev pirsgirêk e çareseriya wî namîne. A tê çêkî tê xwe jî daynî wira lê belê xwe ya jî ya kevir nek ya tozê. Ev mesela iyotê ne wisa mamoste. Erê nek ya dibêjin ya iyotlu. Nek ew ya sürüştî û ya tu dikarî. Ka em ê wêna dibê xwe ya kara ne wisa mamoste. Ewa gelek baş e ewa xwe xwe ew xwe ye. Ew dinê xwe nîne. Ew ê xwe nîne em çi dikin nav xwarina xwe. Wî em vexwin yani eger têxine nav xurek nan wan de dikarin fîra awa de bixwin. Xêncî wî tu goştê te goşt çêkir goşta zerzevat lazimekî têxî nav zivistanê. Gava te xist mesela gezer gizêr dibêjin hûn. Hewce têxî nav. Ew çi dike ew hem vîtamîna A hildidî hem tu proteîna xwe digirî hem jî fêkî tê de ne. Dîşa pîvaz Sîr van tiştana tev hevkî nav ev baştir e yanî hem gorî parastina laşê mer a hem antîmîkrobiyal hem antîvîral antîhîstamînîk ev tiştana gişka de heye sîr de heye van meriv vana zivistanê çiqa buxî tu şîr şîr mesela tu şîr jî buxî teqez şîrê nek çêleka buxî yani yê çi yê pês yê pes bizin Vana bixwî, vexwî. Evna van ama şîrê dinê ez qedexe dikim. Çima mamoste ê çêleka pirsgirêk diavê çi yanî? Ewa ez bêjim ew jî li gava dinê me got hêzma merva roviya merva xirab dike ya. Ewa dibêjin hema roviyê merva ew dibe derbasbûnin. Geçirgen barsak sendroma. Ev tiştana tu lêkolîn dikî sedemê wan yekemîn jî ev e. Yani seba wî meriv Ya bê bê laktoz be, hindire wî de laktoz kêm bin. Yan jî meriv wana kêm ke. Hani ez bêjim ez bixwin venexwim yani zêde nexwim. Ha ew nê hewcedar in tabii ki ew ne jî bixwin. Ev ez tiştê sa qedexe xwe re qedexe dikim yani gel re na. Eger hewceyekî yani hebe dest wan de hebe yê bizina bixwin hindire wan de hem vîtamînê dewlemendî heye. Hem tişt em bijîn me gava dinê ku zinc mesela zêde heye, tê de selenyum heye. Selenyum jî gorî laşê meriva rind e. Yanî xurek mirek te xar teqez zerzevat tê de hebe. Ez wê dikarim pêşniyar bikim. Şorbê me hebe. Xurekê me jî bira nek deh cure. Du cure sê cure besî me ye. Zêde jî Tev li hev kirin jî pirsgirêk e. Wele em ser sifrê tijî dikin ne wisa em çeşîtek nayê. Ew jî rind nîne. Ew jî ez bêjim yanî neynî wan jî zêde ne. Yanî dema me hebe em dikarin wiya hêrgûnî jî ser xeber din biaxivin. Lê belê ew jî zêde tiştekî rind nîne. Wê demê em bêjin heya ji me were çeşîta em kêm bikin, em Emrullah guhdarî bikin. Dema me hindik ma hinek em te bidin xebitandin ne wisa. Girêsî ra bi nîske welê lê belê lê meyro. Gir xopanê bi nîske û da li ciwana meyro. Waswarê îske îske welê lê belê lê meyro. Qesya meyro bavlîske û do li ciwana meyro. Girê sîra bi sîre welê lê belê lê meyro Gir xopanê bi sîre û da li ciwana meyro Waswarê hîre hîre lê lê belê lê meyro. Wesiya meyro wezîre ew ta li ciwana meyro. Girêsîra biceye welê li vilê li meyro Girxopanê biceye weta li ciwana meyro Waswarê hey û heye û lê li vilê li meyro Qesya meyro fileye weta li ciwana meyro Girêsîra biceye lê li vilê li meyro Girxopanê biceye da li ciwana meyro Waswarê hey û heye lê lê bi lê lê meyro Qesya meyro fileye da li ciwana meyro. Saeta te xweş, dengê te her li dinê bê. Bi dengê te bernameya me jî hîn kêfxweştir dibê. Belê mamoste Ez ji mamoste Tarik bipirsim paşê jî çend peyama ez ê berdewam bikim. Mamoste mesela dema ku bi şewbê dikevin yan jî bi nexweşiyên enfeksiyonê ez bêjim şaşiyê ku em dikin kîjan e wek mînak em bêjin em bi şewbê dikevin paşê em hema 24 saete nanê lîmon vedixwin ev rast e gelo di nav gel de tiştek wisa belav bûye lê di wê heyamê de de ewa ku em vedixwin bi kêr tê yan nayê şaşiyê ku em dikin kîjan e? Yani hêza însan ku zêde dibe tiştekî baş e. Yani gere însan xwe bê av neyre bê vîtamîn jî neyre. Bira van tişta bixwe. Karin bixwe. Yani em van şaşiya dikin ez wisa bijim em dibêjin ya doğru bilinen yanlışlar. Piştî ku em nexweş dikevin em bikin baş e yan şaşiyê ku em li malê dikin kîjan in yani. Beriya beriya nexweş bikevin gerek em xwe biparêzin. Ne wisa divê em hey ji vê hebin yani. Ne ku em lêviya ku nexweş bûne bikevin. Beriya nexweşiyê gerek em xwe biparêzin. Yanî heya hingî em tiştekî nakin, paşê em dibê wele îro ez bi şewbê me hema em nalê lîmon vexwin, nizanim em ava fêkiyan vexwin, ne wisa mamoste. Yanî ev li vir em şaşiyekê nakin, ji xwe êdî em pê ketine. Şaşî erê, ev şaşî ye. Yani beriya ku nexweş bikeve însan gerek wan tişta bike. Yanî ji ber ku enfeksiyona nava me baş bibê em bêjin tiştên beriya wê em xwe biparêzin baştir e, ne wisa mamoste? Biparêzin gerek em aşiyê demsalê jî bibin. Yani beriya wexta em kevina ev ke payîzê beriya beriya zivistanê gerek em aşî aşî şobe demsalî bikin. İnşallah mamoste. Peki mamoste em hinek jî behsa vê enfeksiyona li nexweşxaneyan bikin. Te dî piştî emeliyatê dibêjin ya enfeksiyona emeliyatxaneyê min girt yan jî ya nexweşxaneyê min girt. Talûkeya vê çawa ye? Hinek hûn karin behsa vê bikin? Zaf girîng e. Yani vera ku di emeliyatxane de di nexweşxaneyê de Jê re tê gotin yoğun bakımê de zaf antîbiyotîk tê dest pê dikin bi bona nexweşa re. Ew mîkrobê mîkrobê ku wê derkeve ciwa bûne ciwa bûne di ewkê de di nav yoğun bakımê de pir direnç jê pir bihêz in. Pir bihêz in yani bi dirençlî jê re tê gotin. Ji wî ji ber vê yekê em antîbiyotîkê pir giran dest pê dikin ji bona van ewka. Em yani em çawa teşxîsa xwe datînin wexta ku nexweş dikevin em ji balgema wan ji ji mîza wan ji xwîna wan ka kultur dikin. Dixina nava ewkê di nav kulturê de zêde dikin. Kîjan antîbiyotîk tesîra wan dike? Em vî dertêne xwe lê li gorî vî netîca kulturê em ev dikin. Antîbiyotîkê pir giran em didine evan nexweşa ku ji bona baş bin. Nexweşînê ew ki ji ber vî holê ji ber vê yekê ew kin pir giranê pir giran. Yani ev enfeksiyon çima çêdibe mamoste lewra nexweşxane heme sterilize dikin wan aletê ku bi kar tînin dikin ew enfeksiyon ji ku tê di nava laşê me de çêdibe? Nava laşê me de nav ew kê de ku em ew dikin îlacê ku dest pê dikin ji bona nexweşa ê ku mesela sond îdrar sondası yani ew kê sonda em didina wan û enjektor wexta ku Ê ku wî tiştê dike yanî hemşîre wî wexta ku dest xwe neşo Yani paqijiya wan jî girîng e. A xebatkarên nava emeliyatxanê jî. Beriya beriya ku destê xwe nexweş keve yanî tiştek ku ez wisa dêjim gerek em ji xwe nexweş biparêzin nexweş jî ji xwe biparêzin. Çawa em gerek e destê xwe bişon û eldivenekî têxine destê xwe ew kê de ciyê ku em tê de ameliyat çê dikin yani ku damar yolê ve dikin yani. Yani divê ew jî ew jî destê xwe bişon. Baş paqij ke. Yani wê derkê paqij kin û hê damar yolê vekin an îdrar sondasî ew kin bira te. Dîqat bikin yanî. Belê mamoste. Ez ê bi çend peyamê we berdewam bikim. Gelek peyam hatine êdî heke ez negêjim qisûrê nemeyzêne dema me jî hindik ma. Mamoste dibêje merheba ez 61 salî me ji Bitlîsê Gulheyat xanim şandiye. Dibêje piştî ez xwarin dixwim ez pir bêhal dibim û xewa min pir tê. Ji xeynî wê jî di bin laşê min de çermê min de sîvîlceyên biçûk derdikevin û her tim dixwerin. Normalde dibêje ez qet xwîdan nadim. Lê hemû cihê laşê min jî diêşin, îştaha min jî qet tune ye. Mamoste karibê bersiva min bide ez ê gelek kêfxweş bim gotiye mamoste. Ser çawa? Zêdetir tabî ev bêguman ev zaf heye nav gel de nav ew giha gewrik me her tim pêşniyar dikir ya giha gewrik. Rast e. Ada çayî. Bijîn. Ew wiya vexwe ew baştir e. Mesela sibê zû dikare pişt taştê vexwe. Nîvro êvarê beriya razanê saeta bike ew jî ça bike îskanekî avê pêşiyê bikelîne. Ser de qevdekî giha gewrik ada çay dayne ser. Bira çar deqa zêdetir ne. Çar deqa dem bike were demkirinê. Nekelîne yanî. Na nekelîne. Tenê dem. Dem bike piştra veqetîne avayî vexwe. Ew gelek baş e ez dikarim ava gezer gizêr dibêjin ava gezer jî û ya jî ava fêke sêv tev bigvêşe derxe. Piçkek jî leymonekî avayî bigvêşe têxe nav û ya jî bi ro bira dîsa vexwe yanî seba wî ew eger dibêje bê halim ez û ya jî yê çi bike 250 gram hingiv 250 gram jî ew dibêjin fêkiyê ew ê tufreng yanî ya jî ez bêjim we çi digo berê malê de çêdikirin dimis dimisê Hêke dims. Hêke dims jî dibe. Dims bi xwe jî dibe. Tevke dimsê ew tirî dibe ya tirî normal tirî dibe. Û yê dimsê dinê jî dibe. Her nûf jî dibe. Her nûf dibêjin ya Kurdî. Andiz dibêjin, har nûf dibêjin. A xurma bi xwe derketiye. Keçi boynuzû dibêjin navê cuda cuda ne. Û ya tevke nav. Qedera kevçikî çay jî zencefîl, kevçikî çay jî zerdeçal re têxe nav. Kurkîmîn dibêjin zaf tesîra wî zaf rind e. Qedera kevçikî çay jî propolis ya avê, ekstrakt em dibêjin û ya bira tevke nav. Kevçikî çay jî filfil tev neke, tevke bira. Kevçikî şirînayî jî karanfîl tevke bira macûnekî çêke. Û ya sibê zû êvarê kevçikî çay bixwe yan jî kevçikî şirînayî dikare vexwe. Ew hinekî daha hêz be, quweta wî were yêrê. Ew baştir be ez bawer dikim. Yani wêna bi roj an bi êvarî vexwe mamoste? Êvarê jî bi roj dikare bixwe. Yani macûnekî çêke yê. Ser de jî ez bêjim nanê xwe sibê zû taştiya xwe xwar. Nîvro bira derbaz nebe. Nîvro cisa nonê nîvro bixwe, êvarê jî nonê xwe bixwe. Wê têxe wê pergalê ew zaten hêdî hêdî rast. Ew hêdî hêdî wê rast be. Ê baş e Xwedê şîfayê bide we înşallah. Merheba ez 43 salî me bo borûn mamoste. Dema xwarinê dixwim her tim ez hewl didim ku verîşim. Lê ez nikarim verîşim jî ji ber ku xwarinê jî ez hezma wê bikim tiştek yani xwarina min nayê hezmkirin. Ez nikarim verîşim jî dibêje ji bo vê mamoste çi tavsiye dike hûn dikarin ji me re bersiv bidin. Hêsan bêjim rezyanik, rezene. Toxmê wî jî dibe, bi ça wî jî dibe. Dîsa îskanekî yê amede hazir be, îskanekî avê bikelîne, qevdekî rezene têxe nav, eger bi per wî be, pelê wî be, bira 5 deqa were demkirinê, piştra ser wî jî bigire. Tamam. Piştra veqetîna avayî vexe, pişt xarinê. Mesela sibê zû taşteya xwe xar, rezyanik dikare vexwe. Nîvro avê zaten heta mehekî berdewam ke mehek şûn ew pergala wê rast be. Yê baş be yanî. Yek jî dikare zencefîlê yê nek taze yanî ew teze yê şil nek yê hişk. Û ya jî mesela qasî ew perekî û ya hûrke nav îskanekî avê de bira sê çar deqa bikele sê çar deqa. Piştre jî leymûnekî bigivêşe sarogêrmî bû bigivêşe û ya ji vexwe. Wê demê jî înşallah. Yê baş be hem hûrê wî re ez bêjim hineka re mesela mîde wan ew dibe bêhna wan hev dikeve wan re baştir dibe ew. Înşallah Xwedê şifayê bide wê demê em bêjin. Ê baş e mamoste pirseke dîs berdewam bikim. Merheba ji we re gotiye do pirsê min hene yek ez pir meyve dixwim gelo zirarê vê hene ez zêde dixwim gotiye mamoste û yek jî xanima min kîloya wê zêde ye dibêje ji bo kîlodayînê hûn çi tavsiye dikin? Ha yekemîn yê çi bike ev fêkî dixwe ya. Fêkî çiqa zêde bixwe ewa laşê meriva davêje. Yani tu wexta askorbîk asît hildidî zêdetir nek hewce yani kêr nayê laşê meriva. Yani te C vîtamînî ez bêjim leymûn portekalek xar. Te ewa fêkiya xwe xar zêde tu 5 kilo bixwî ew zerarî dide gurçikê te nek hewce yani. Tek livekî bixwe. Yani heta jî were yek bixwe. Ewa gelek baş e ez sav dibêjim. İnşallah. Gihayê zêr altın otu dibêjin. Zêr. Altın çilek jî digotin ne? Altın otu dibêjin gihayê zêr. Çilek otu ji carna ji isa jî tê Yani gotin. Musa jî bîst bû. Ew jî bûya ixlamûr tev hev ke. Şîlan jî qedera deh hev şîlan a. Qevdekî ixlamûr qevdekî jî gihayê altın otu dibêjin yê zêr. Bira Tev hevke pênc-şeş deqa bikelîne, pişt re wiya sibê zû carê carek pişt taştê xwe, êvarê ji beriya razanê ve xwe ewa hem kîlogirtina meriva yanî kîlo obezîtê ew dike rind e yanî. Yek jî şirînayî qedexe bike yanî jiyana xwe de şirînayî bira neke. Non bira kêm bike, nonê me got nonê reş bixwe. Jiyana xwe de hema non derxe. Rojê şeş hezara hema ser rêva çûyîn meşandin em dibêjin. Rêva çûyîn bike. Sê lître ji avê berjêrtir bira bixwe yan berjêrtir nebe. Nebe. Çi yek jî hene tiştê mesela fêkiyê ava fêkiyê amade bira nexwe. Ewa teqes ewa obeziteyê re rind nîne. Bila hej van tişta hebe inşallah wê bide. Qe nexwe. Bixwe malê dikare amade bike. Bixwe. Bixwe ji ew neke. Lê belê meriv kezeba wê reş jî bira bişîne çika têkeve ultrasyonê wî de rûn heye an tine. Tine be me rêbazek gotibûya kurekî taybetî. Rast e. Ya bexdenûs. Bexdenûs û lîmon 21 rojê ne wisa mamoste got. 21 lib û mehekê. Mehek 15 rojeyê devam ke 5 roja navber bide 15 roja daha ber. Berdewam Esasî meheke yani. Meheke belê mamoste ez bêna ji mamoste Tarık bipirsim. Mamoste Siltan Akan şandiye dibêje enfeksiyona min zêde derdikeve di nava laşê min de û her tim jî nava devê min birîn dibe û derdora lêvê min jî birîn dibin. Ji bo vê hûn çi tavsiye dikin? Vêga enfeksiyon gelek nexweş têne ba min dibên enfeksiyona min zêde ye SRP jê re tê gotin ew bilind dibe ka ew kê îdrarê de çê dibe di kezeba wî de di hiloqê de di ku de yanî di ku dera wî de enfeksiyon heye gerek e wî bêje ê ku lêvê lêvê însanê de birînê ku dertên ez dibêm belkî herpes be herpes vîrus. Herpes bi here Ev aft jî ew e mamoste. Te dî nava devê me de her tim aft derdikeve. Dibêjin kêmasiya vîtamînê an jî stresê dibêjin derdikeve. Ew gelek cuda ye. Sedema gelek cuda ne. Yani hin alerjî tê de, travmatîk heye an kêmasiya vîtamînê de jî çêdibe pirsgirê nav devê de. Ê baş e mamoste. Bira here bira here doktor û vîtamînê xwe birêne. Bira here ba doktor enfeksiyonê bira tahlîla xwe bigire ka ku derkê de enfeksiyon heye. Li gorî bira bê tedawî kirin. İnşallah mamoste ez gelek spas dikim. Mala we ava ji bo min beşdarî bernameya me bûn. Wekî her tiştê xweş bernameya me jî qediya mamoste em bêjin. Bi pirseke dawî ez ê xatir we bixwazim lê vê pirsê jî em bersiv bidin kêfa min wê werê mamoste. Nexweşiya irritable. Hûn li ser vê jî gelekî xebitî bûn. Çend tişta bi kurtasî hûn bêjin dema me hindik e mamoste. Wisa wek özet ez bêjim behs bikim pir baş dibe. Hardal dibêjin ew hardal toxmê hardal bi ew reşreşk zaf rind e. Yani reşreşk toxmê kevçikî şirînayî reşreşk kevçikî şirînayî hardal tev hev ke pişt ra têxe sê ciya sibê zû bi kevçikî qurt dike ser di avê. Nîvro qurt dike ser di avê êvarî qurt dike ser di avê ew baştir e. İnşallah Xwedê şifayê bide wan. Wextê me nema mamoste lê îşala careke dî em berfirehî li ser van mesela dîsa biaxivin. Profesor Doktor Halît Demir ez gelek spas dikim mala we ava ji bo min beşdar bûn. Ez ê spas bikim ji Emrullah Manaz re jî ji bo dengê te ez spas dikim. Alî Ekber Ergün mala te ava bi muzîka xwe we reng da stûdyoya me. Ez xatir bixwazim helbet ez ê sehnê ji we re bihêlim. Belê sibe em ê dîsa di heman saetê de mêvan û mijarên cuda li vê derê bin li xwe baş binêrin dawiya we yê heftê xweş derbas bê bi xatirê we. Sebra dila dem jî gula Derî veke xanima min Nekeve pey derd û kula Derî veke canima min Sebra dila dem jî gula Derî veke xanima min Nekeve pey derd û kula Derî veke canima min. serxweşim ne serxweşim Derî veke xanima min Bûyî evîna te xweşim Derî veke canima min Ez kêfxweşim ne serxweşim Derî veke xanima min Bûyî evînê dilgeşim Derî veke canima min Sebra dila dem jî gula Derî veke xanima min Nekeve pey derd û gula Derî veke canima min. Doz û gazna nanc min neke Derî veke xanima min Derd û kulê min geleke Derî veke canima min Derd û kulêm nayêm jimar Derî veke xanima min Şev û roman bê cû bê war Derî veke canima min Sebra dila dem jî gula Derî veke xanima min Nekeve pey derd û kula Derî veke canima min.